Dema we bi xêr. Îro em ê qala biharê bikinê. Bihar li memleketê me wexta bihar bû zivistana me pir giran e. Berf dihelê li her derê de av derdikevî. Heta nav mala me de di heyatê de zî av dişiriya. Me digot kaniye. Lê biharê hem bi tiştê xirab hem zî bi tiştê xweş tê naskirinê. Îro du nîvanê min hene, yek diya min e, zûba me hev de nedîtiye bûye du sal. Ka min got em wî derxinê, heta demekî berê wî bo her dem kurmancî xeber dida. Belkî mimkün e çend kelimeyê kurmancî ki me bîr kiriye were bîra wî zî. Me got em sohbetkî bikinê. Berê lê em tabî wexta em hîtap dikinê li hêla me em yan dibêne lê lo ji bo mêran lê ji bo mêran lê mero gerçi bavê xwe re lo nabê lê diya xwe re em lê dibênê wexta hîtap dikinê yan jî diya min dayika min falan. Zêdetir zî anê tê gotin. Anê pir kes wer dizanî Tirkiyê li Tirkî nine yek ji wekî wan xwedeyê berê yê Anahîta yê hêla me bû û Tirkan ji me girtine yanî ji vê hêla girtine. Güler weka we girtiye Güler he Güler min got weka we girtiye min xêr hatin. He Kerem tu jî xêr hatî min çi dikin rind in. Paşiya canê we dikinê çi dikinê rind in işte. Lê anê tu jî xêr hatî çi dikê rind î? Rind im xêr te çavê te radivîsim tu çi dikê? Rind im zerar nakim te serê xwe girê daye lê vê carê min sêr kir zêrê te kêm in. Berê berê dibore te zêr zî dida serê xwe. Zêrê min min dan çû. Te dan çûn. Min got em îro tenekê sohbet bikinê berê li gundê te dest pê bikinê gundê te ara gundê te û gundê me de li hêla li wê hêlê Qerepare ye Çaykoyê ye Qerepar gundê mala Heyder Begê paşê Keberî gundê te tê. Keber hember va Pacî heye gundê Mamê heye Pîre Dede heye Qarlix heye. Rast e li vê hêla kutan azgir heye li vê hêla kutan azgir heye. Kutan heye. Konî qesî heye. Azgêra heye li paşî da pirre heye. Min got navê kalikê te Alîcan bû, navê bavê te Sebrî. Alîcan çi îş dikir? Alîcan saz dikuta li cem ekan. Axa. Axa re saz dikuta. Saz dikuta yani oza, oz, he, sazvanê wan bû. Weke dinê yê weka wî zî hebû navê wî çi bû? Xana wî hebû ser rê. Çi? Xana Alîcîn zî hebû wer ne? He, xana xe hebû herê. Xana Alîcîn he. Wê dem wê sirê İpek yolî ye. İpek yolî ji wirê radibirî tere Zeray ji Zeray zî tere Girosonê yê Alîcîn xana xe hebûye. Lê min got wê diskîna milet. He. Lê min got sira ku tu zar bû çi tê tê bîra te? Mesela ha dapîra min dimilî bû ji wekê ye. Navî Gundelice. Gundelice ye. Ji kê ye pekî? Ji kê kê ye? Ji kê ye qey te me ji gundê diya min ji gundê hekê diya xe. Navê wî gund dî. Ew gunda nayê bîra min. Neyse aşireta wî kujan aşiret bû? Aşireta diya min ayne Dimiliyê işte. Dimiliyê lê aşireta wan çi bû? Yani xormek ye çi ye? Mana fekim xormek nimne ew hekî mesela ova ova cihê de hatine. Ji ova cihê lê te aşireta wan zî dizanî te bîr kiriye na? Dimilî ne? Dimilî Dimilî hene Dimilî hene wer ne nizanim lê çi bû ha neyse ew belkî nana bîra te zî Ha Güler Güler dengê xe bigire veke gotiye çünkü tenekî xişirti dike. Mikrofonê pê vatin. Nizanim ku ji ku tê ew dengê hene. Ha, vê carê temam e. Min got Daha ristete ne vê tora. Ha, vê carê daha rind tê. Peki hadisê da li gundê we li Kemeriyê çend kes hatine kuştin? Qeyte işte du mera hatine kuştinê. Li ku derê dikujin? Li ku derê Çengerliyê. Li Çengerliyê. Ha, Kalkî Nuriye Çengerê kuşt û ew li Çengerlî bûne kuştinê. He, ew jî girtine birine navî qafileyê da. Çend kes li virê hatibûn kuştin giştik li gundê ortaxan? Ha, dapîra me kalkê min jî li hêla nihala giran xera kozik çêkiriye, bi ro diçû diket kozika xwe, bi şev dihat mal. Dihat, bi şev jî dihat mal. Peki li gundê we çêbiye? Te carê te qal kiribû. Ha, eko hatine, yîniko hatine, sê mero hatine tertelê. Li Keverê tertelê dikin, bavê min jî qiçik bûye, dev du salî bûye, bi jinan va top bûne, pê girtine, dane navhev kuştine. Kuştine birine kirine çal. Ha, Yenikoy gundê Tirkan e, herhalde yek ji wan Ali Çavuş bû, wer ne? Ali Çavuş. Gundê Tirkan sê tane hatine tertelê. He. Wekî qal kiribû, yanê birayê kalkê min ê Sebrî Mehmet qal kiribû, kalkê min ê Sebrî qicik bûye, xeavtiye nîngê Ali Çavuş, Ali Çavuş ketiye, jin lê dikujin yanê. Hatine tertelê, tişkî wiha. Güler te bîstî bû va tiştê hena? Tawa tertelê li gundê me Qoçgiriyê dora maciran zeray her gundik ji meseleyê vê tora hene yê di me jî tertelê da hember gundê me gundê Tirkan Qereboğaz e. Qereboğaz esas gundê filan e. Tirk bi file serkî jî cemev sikinîne li wî. Gundê me topal serê rê ye gundê me gundê Xanê ye. Xana Melexe li navê xe. Topal Osman tam sê caran şewtandiye hel şandiye. İnsanê me jî Qereboğazê pez malê xe, tiştê xe eşe xe qîmetli qe bi bargoçê ve çûne Qereboğazê. Qereboğazan insanê me teslîmê Topal Osman nekiriye lê xadî derketiye. Ama paşê tertele baş bûye şuftir jî ev paz melan del canê yê di me nekirine. Fakat tişt wan pez malê wan şiva nedane. Gundê me jî berê qelebiye 30 metro bilindiya xe hebûne ve te ra bibên wekî sîtalanî tarîhî yer. Kevrê dîwî him Topal Osman him devletê tevda hel şandine, barkirine birine pê meclisa Sêvasê çêkirine. Paş gundê me disan gundê Tirkan Keşlîk heye. Camiya Keşlîkê pê çêkirine. Hînê ew kevrê kesme weqê sandiq tijîne ser tevda çîn hebû. Çîn. Her tür işte her türlü çîn hebû. Wekî klora qatik çîn hebû. Va amblema doktoran îlaç heye dumar li hev pirçîne wer îçê taskî da ev hebû. Min qicikî da pir diye. Hînê jî par herd kolan hindik kanal manal çêkirin. Zêde ji wan keviran derket tevda neqiş, tevda durust. Çünkü gundê me çitan biye serê rê navê xe xane ser İpek yoluyê. Li wê işte bi şev tên diskinin vê disên yani tarixa xe pir şuva tere. Yani yekî gundê we takriben destpêka çîtê ye wer ne? Çît ji wan deran dest pê dike. Çît dema Sasaniyan da zaten tê ew navê hena ji wirê tê. Dizanim. Ve toreye işte gündeme ver günde ferqa xeji ev heye esas yayla ale kilise biye beri. Naha îro navê xe Müslümabet e. Li wê jî kilise heye kilisekî sur Atlas dergîsî jî ew dera fitilê bû fotoğraf kişandibûn ser wî yazı nivîsandibû derxist. Yani ciyê di me tarixa xe him tarixa me heye işte qala Qoçgirî hedîsê dikinê. Him jî wê torê qalê kirse pir şiva jî tere. Tarixa berênî jî tere. Tarixa berênî ew tişkî interesant e tabii gerek mere lêkolîn çê bike heta kingê tere demakê cîkî pirê kem ne ciye we. Pir kem ne, pir kem ne. Hînê kevrê neqiş sê çar tene sikinî ne. Xera terim têm sêr dikim yani ev her duyana jî anda bû se sade me bi qezî got se dîmînî. Veriye. Gundê filan e, fileman e. Hînê zeviyê di me jî navê xe işte zeviya Gregose, Çayira Agope, kalkê min vela zengûn bûye. File çûne se şûnciyê wan ji wan kiriye. Yanî wer bi cerbinen destxe nexistine. Bi dilxaşî ji wan kirîne. Wer şûn pir in. Daha baketî hêla jûrî medenê çiyayê papazê hey, gola madroz hey. İşte li wî kijan xelk mane se herkes tarîxa xe va kultura xe li her derê jî heye. Yani em bi navê xe Ya ya pardon min dengê te min birî Güler te xilas bike paşê ez vegerim. He. Ha tamam gudum ser te. Lê min got keveliyan pekî keveliyan çixan pez malê keveliyan çi biye mesela birne derkî yan pez malê xe. Şina xe biye dapîra me ew tiştê wan bar kirine birine babisê. Dapîra me birine babisê. Dapîra min tiştê xe tevde li babisê nas kiriye. Paşê Dapîra min qeyat li serxe biye devriyê xe qeyat tenî kiriye birine wê derê. Çine babisê. Babisan tabi pez malê wan nadin werine. Pez malê wan nadin tabi eşya wan tiştê wan tevda li babisê dapîra min nas kiriye tişt miştê xe tevda. Babus li wirê li hêla me gundê herî mezin yê Tirkan e. Wexta zaten Topal Osman tê kalkê min ê Nûrî yanî bavê kalkê min wekî din ê birayê wî bi mistê bazî terin teslîm teslîm nabin terin terin babusê yanî terin babusê mal milkê xe top kirine çûne babusê babusan van herduyan didin dest wekî din ê Kalikê min bi xarzê wî ba nayê ba xilas dibî ew xanimek heye nav wî Suna xanim ew alîkarî dike yardım dike dibe ki bireve Kurdolu qaç Kurdolu qaç yeksê dibe Kurdolu qaçtı Kurdolu qaçtı eger bi dest bikevî wan zî ew ê bikujin li mezra me çar xane bû ji çar birayan yek li Erzinganê hatibû kuştin dudu li vira tên kuştin weke dinê Birayê wekê zî layê wan zî yek tê kuştin. Yanê gora nüfusê epey insan tên kuştin. Tabi pez malê me giştik kilê mi, cacı mi, xaliyê me giştik li wirê li Babisê man werine. Tabi. He, tabi. Ve ve sıra yekî kitab derxistiye çünkü gotiye Babusan mesela Sıdıkan çune wirê Babusan ev qorî kirine wer dibê zî loma dibêm yekî Tirk yazmış kiriye nivîsandiye. He. Yani babusan mal mülkê millet girtin. Peki li Homagê kes tere Homagê yan na lê? Na reqetim Homag dengê xe tune. He, lê Homa Homagê zî mala xalê Nail falan ew terin ew kiriftiya wan zî heye herhalde. Mala He. Mamuda Mamuda. He, ma, ma erê ma, mala mala çi dibên wan ra? Şahsuvaroğulları, Şahsuvaroğulları. Şahsuvaroğulları. Şahsuvaroğulları li virê yani. Lê lê peki xanî xaniyê me eger wî resmê nîşan bidinê rejî. Resmê xêniye ye. Xanî me qey te qe şewitandin di axirê jin de diskîna kalê ew. He. Kanê xaniyê me va va xaniyê me yekê paşê çêkirin. Ew resimkî din heye li vira ji bo bacar rojing dibin va dolabê me li vira disa xanîkî me yê berê hebiye va vira tê şewtandinê paşê li şûna viya viya çêdikin yanî. Min got wexta li vira van deranan we di kolan çi derdiket binê erdê de? Qeytem komira şewtî derdiket fera paxirnî derdiket. Şewtandine ya. He, şewtandine. Loma ercanê tişik derdiket. He? Tabii lê. He. Peki kalê kalê me ew li ku derê li ku derê mane yani çitan mal hatine şewtandin tişik tine. Axirê jirim sada axirê jirim maye. He. Duê de diskine. Axirê jirin. Ê baş e. Min got carê disan em wî resmê nîşan bidin ê wî resmê ez carê tişkî pirs bikim li wirê. Hûn dibînin li jûrê ev birayê min e, li jûrê wî li wirê kunik heye. Wî kunê re çi dibên lê? Qulba xênî. Ya qilba qilba xênî yanî xanînin qiblesî yanî qibla xênî ji ber ku ji wirê tîrêjê tavê tên wî re qibla xênî dibên. Tav tê, roj tê, han va ye. Va mesela gora wekê giştî xaniyê qoç kiriye wiha ne heft qat ji vira ji zêr wexta dest pê dike heft qat yanî her malik wek wek cemxanekî ye. Vazî qibleye serê rojê dike ji ber ku roj pîroz e. Baş e spas. Ya min got pekî me ro got kalê me mesela nav nav yê me de kesî nemaz qilmiş nedikir. Bi tenê kalikê min Esen Qazî qilmiş dikir nemaza wî hebû. Çend caran royê de çend caran dikir? Lulu qeyde man carê an du caran dikir. Du caran, du caran. Subê êvarê, subê êvarê. Subê êvarê. Lê ew ji ku tê Güler tê çi dibêj çima du caran ew du car ji ji ku tê digot ki yemek kurmanca du car e pênc car nine. Yeme cara pêncî dibî. Dapîra min dapîra min jî sibedan ji şeşan pêncan radibû. Rûdinişt artık xexe da deng dikir min pirs pirs dikir deng nedikir anê tu bi çi torê îbadet dikî min re digot ku tav li ku derê derdikevî wê wê ciyê bi min nîşan de dihat Îstenbolê mala me diskiliya ya. Mîndera xwe da danî rûdinişt Wer ban dikir, dua dikir, vêca mê jî xar dibû, sê caran herd kelle dikir, radibû. He. Yanê kalikê min tavî ji ber ku wî mekteb xandibû belkî li medresê li cihekî din ê xandiye royê du caran digot yê kurmancan du car e. Esas ew du car ji weka îtiqata mîtra tê çunkî tav e, roj e. Wexta ro derdikevî dua dikin. Carê zî wexta ro anda dibî Rower bûse. Herê. Wê serê êvar bûse yani wek dikin. Kalikê min tabî navê giştik peyxamberan qala wan giştikan dikir, digot wan işte me ef bike ji bo xatirê wan falan silav dişandi hêla dinê. Yewî epey tişkî dirêz bû, bi belkî bi dehan sedan nav derbas dibûn. Tabî tişkî înteresan bû, min demkî dizaniye min bîr kir. Neyse. Neyse em bihar bihar bi wî holê hêleba kotiye li Mardê li Qoçgiriyê işte hadise yanê vurguniya Qoçgiriyê dest pê kir. Li virê epey milet qir kirin. Yên ki man zî berdewam kirin. Em niha em ê wekî bîr bikinê royê xirab bîr bikinê rabirnê tenekî royê dinê hadiseyê dinê rind. Min got bavê kalikê te tem temir bû werne lê. He he kalikê navê kalikê min temir bû kalikê bavê kalikê min. He ew ew jî kewreş derdikevin giştik mala Xidir Axa ba ew meriye ev din e. Pisma min e. Pisma min e, pisma min e. Min got pekî Ara kalikê min ê Sebrî, ara kalikê min ê Hesen Qazî çi tam? Tu carê qala wî bike. Ara war nebû ku. Çima rin nebû? Çima rin nebû? Ku bavê min dihat qewxe dikir ku tu tê dîn dixê. Çi bû mesela mesela carê wan carê niza kiribû çi bû ev mesela çi bû ser çi niza kiribû? Lila qeyta me min e nemaz qilmiş ke bavê min jî qilmiş kir. Ondan sonra dibe tu çi dizanî tu na bavê min re got bavê min got ne varse qewte var ez heke te xwe rast nabim. Wê te wer gotiye. Ondan sonra rabû xiş bavê min kir ey çûm babayê te lêxire. Wala min got alê Heyder kalê xiş bavê min kir bavê min feqîr lê lê lerziya. Me sekir pê min hat êxir. Lula got Sebrî cindikliye got ez qarandim got tu çi terê nêzikî wî kalê feqîr dibî. Paşê hat Vê re hekir qusre bax me dê de. Ha wer gotiye. Xalê me bavê min tan da guhere. Ez hatim vê tu xêrê bi min nakê tu. Ez têm cem krîza xe tu xêrê bi min nakê. He. Yani ev Güler ev mesela wa ye esas niha kalikê min işte royê du caran nemazê wek dike herdê kelle dike. Birayê min ê ekoye ji min piçiktir e mesela ew radibî diçe hember îşaret dike, şimar dike. Dibe ki va nemazê qilmîş dike lê carê sêr zimbilê viya bike. Wekî min ê Sebrîzî yê keverî zimbilê xwe wekî Hitler, wekî Înönî dibiriya. Kalikê min ê Hesen Qazî zî dijminê Înönî ye. Wexta dibînî tu dibê îştî karê wî gû di karê wî de. Ji ber wî zî kalikê min ê dinê dibe ki çe ye se wî de zimbêl de çe ye, çe ye se dilê wî de ye. Ew jî dibe wî de şer dest pê dike. Yanî mesele ew e. Tu dizanî ba me gora îtiqatê zimbêl û rû birîn weke zimbêl birîn zêdetir. Yanê gora îtiqatê tişkî rin nine lê kalikê min ê Sebrî zî û zimbêl wer biriye wekî Înönî kiriye. Înönî jî dijminê kalikê min ê Hesen Qazî ye. Loma vana şer dest bi şer dike. Yani. Dilê xwe li hev xweş natine ser wî qezî. Na canê wan Kalkê me kalkê me Veli Axa jî ri riyê xwe sîs bûne heta vira. Anê ez te re çi dibim paşê ba dikevim te fes çî têxe girê day sêr vana jî guliyê di diya min in. Teyê bûkînî ye. Tevda taştiyû me ne orijînal e. Yani Kanê carê bîdî rake çitaha guliyê. Min hindik daxmiş stiyê xwe kir. Ha ha êmizî ene. Evde êmizî ene êmizî. Vana vana tevda orijinale diyan bi xwe çêkiriye moriyê xwe jî kulî taş diyûmene. Laylon nine yani. Beyaz beyaz. Eka xwe rîsê xwe jî herî ye. Herî mûnandine. Êmizî heye li mal ne. Saxim mede kesî vê şîrinekî. Evde duriyo. Vê vê şêrne vê şêrne tişt nabî. Ha min min qala kalkê xwe vela dikir min tabî ez negeştim wî bavê min jî negihiştiye kalkê xwe. Bavê wî jî Mile Xelîl e. Te qala van meselan kir ya işte Quran dizaniyane vana tevda li gundan tek tek top kirine şandine medresê. Mile Xelîl, işte kalkê Burak Hoca me Mile Qasim, li Medenê Îbê Mile, li Qercöranê Mile Mistefa. Yani çixa gund hene van genc tevda top kirine birine hindik tişt jî li wê hî kirine. Şandine Siirt Siirt Tîllo herê. Rast e. Li wê xandine bi Mile Xelîl bi Veliya Kalkê min Vela hûkirin day, kalkê min Vela jî bavê bavê min kalkê min Şükrü hûkiriye. Ev jî xoce bûye Quran dixandiye işte cenaze dişuştine. Wan nîşan ra yani işte. Çiye se adet torexe ew hena dikirine. Vela tora ki den dikirin bê tora kincikî sîs xe dikiriye heta jî weke pîra. Qe seqalê xe jî yani riyê xe jî guliyê xe jî qe nebiriye. Te goya zimêl birandin tiştekî xirab e. Yani kalkê di berênî jî kuliyan mesela sêr fotoğrafê di berênî kir rî guliyê xe dirêjine. Wernine xaltiya min. Dirêjine ene kalkê di berênî. Erê dirêjin rûyê dixe. Ya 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 berê ber bû dizanî kincê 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 spî li xe dikirin werine berê lê. Kincê wan çi derpê sîs dixe dikirin. He. Kiras derpê sîs. Ez ez qezî dikim ki kan xaltî tabî ki salê xe ji me mezintir in. Hani belkî em rast dibênê nabênê ew jî me dorike me tiştekî yanîş deng kir me ra deng ke. Xaltiya min. Min got em carê qala zewacê bikinê tu çend salî bû wexta zewciyay? Va qey te dew çaran pêr dew pêncan nî. He. Kesî ji te pirsî yan na? Çita? Alî Heyder xaltiya te ve hatin sêr min kirin. Xaltiya min bi apê min ba zewciya bû. He. Na na bi babayê te ve hatin sêr Dizanim xaltiya min bi apê min ba zewciya bû loma wî zî anî Zêzê ha ênce me tabna nezire xalam. He. Onda sonra evladı, onda sonra zekiya me birim. He. Zekiya me şivatir zî ez birim. He, li aynî malê yanî berê me me dizewcî ew zî tê xaltiya min ew zî qîza birayê xwe dibe xanga wî zî tê xanga xwe digirî dibe. He. Yanî hatin hatin tu xastin. Qîzê malkî di malkî de bûnê. He. Min got hatin pekî kesî ji te pirsî yan na bavê te ji te pirsî? Bavê min li min nepirsî. Deh kê di li bavê de tirsiya. Min vê kivanca xwe pê qayim nabim nagirim hêle bîşê yox. Qayim pê qayim nebî te digir dide. Lê dibên lê dibên nav eleviyan de jin nizam çitan ne wiha tişt miştê wer tune bûye dê ma nizam hûr bûye falan yê yê nihayînî wer dibên çunkî. Bavê min kalikê min dîsîplî bû. Kalikê min ê sebrî pir sert bûye yanî wê ba dê kalikê min ê vê hêla wek bû wer nerm bû wek yanî zû bi hêrs nediket rast e. Min got min ê çi bigotana pekî paşê paşê bûyê dikin bû yanê davetê dikin. La qeytem bûya min xwe tune bû. Tune bû, he. Na, apê Sebrî bû, apê Dursin bû, apê Alîrza bû, kalê me bû, xaltiya te Zêkiya bû. Mardê da para pê wan ketim, ez girtim hanîm, ne bûy ne tava. Weriye, lê çima bûya xalti bûya xaltiya min çima çitan bû lê? Bûya xaltiya te du du fena pir bû bû. Ek xeylî apê Sebrî ew sunesî di gund de hebûye. Onda sonra bûya wî qeya gurrax bû. He. Çend çi çend pez derman derman çi bû? Derman çar pez bû. Sêr kir ki bûyî fena îsan pir e, disa şandin pezk din anîn. Şerjê kirin. He. Dema wer. Peki peki yê wexta yek dizewicê pişta pişta bûk wekî li hev didêxinin. Zavê ew çi ye? Çima pişt piştê li hev didêxinin? Ewa qeyt em derdiketin ser şîvigê sêv davitin kilikê bûkê. Erê paşê Kilik girê didan. Lê çima sêvê davijin kulik? Ê davitine eke adeta xever bû. He. Lê paşê zî pişt pişta wan li hev didêxinin. Ew çima? Ev zî ondan sonra zava direviya diçû malkî milet para pê dike zava dikuta. Weriye serê. Barik derik diavitine. Xaltiya min qe hene jî dest te te re nekirin. Hene tê re kirin. Hene tê re kirin mesela êmek patin bana gundî kirin ama daw saz tune bû. Wê ro Hatice min de bê ananê min ev bizaniyana min bi babayê xe kincê damat lê dikir te zî kincê gelin li te dikir min dikişa min dera ki fam nekiriye wê çaxê. Berbiyê te ji tune bûn berbi. Berbi merbi işte dibê ez dixwe para pê wan ketim di berfê de hatim sidiqal. Te peyanîn? He peyan zanîn. Para pê wan ketim parî zar. Na xaltiya min ez toreke dizanim. Yani yek bimirî olayekî mezin bibî ki hanî biyasi bi tişt bin dewi zurna mekutun. Wek te tiştê wer tun wer bû berê. Ama yê te ez vay çav dikim tu qala wî konuşmê jî nakî. Ri nekirine. Na na yani hani tu yê bibê ki felan miribû vê tora bûbû işte acî hebû jî loma. Acî tune ama acî tune bû işte bûye min nekirin. Tu nerevî jî? Tu nerevî jî bi emra heq çûy? Bi emra heq çûm ama işte yani he kirin ala nemrî olmuş kirin. Ana yemek patin banı cîranan kirin ondan sonra dawsaz tune bû. Dawsaz belkî zivistan bû li ortê kes tune bû dawlçî ama li keveliyê hebûn tabi zurneçî. Xaltiya min gîzê te çi bû? Cezê min çi digeriyad? Kurik birik hebûn. Feqîrtî hebû, cêz çi digeriya. Yanî esas esas li kalikê min ê Sebrî li Keveliyê ew feqîr in hadîse şivatir dest wan de tişt namînî hêla me Hesen Qazî li gundê me wî hinek zêr xilas kirine loma her kesê digot duruma wan rind e zêrê wan heye qîz didan vê hêla. Zêrê Zêrê kalikê Hesen Qazî mucirik hebûye kulkirî girtiye dayê Mêdîn, Mêdîn pêş hatiye kulê serin girtiye êdin jî dayê êdin jî dayê wende sora qa pê derî bajar çêkirin dayê. Wek weke dinê tabî tişt tiştê dinê zî tê serî zî neyse varlık vergisi falan tişt miştê dinê. Erê erê. Kalkê min ê Velaxe jî tenikek zêrê xe hebûye hedîsê şiftir andaye. Andaye he? Andaye tunel. Kada bêşatiye. A xaltiyan bizanin êse me aşira Qoçgiriyê xelas dike hêla pe. Ya ya neyse li wirê vay kilamekî weke heye. Kilamekî qîza gundê me biye bûk Birayê Namik Kemal dibê. Min got carê wî kilamê wê nîşan bidinê rejî derheqê bûyê de ye. Em ber çiyay suruk rabû Rêket gundê Sidiqan Gîzê bûkê li hespan bar bû Ket rêya hêla macîran Kincik li xwe kiriye Wekî hîva şevan Hespa xwe naxwazî kî here Nav her du biran Kincik li xwe kiriye Wekî hîva şevan Hespa xwe naxwazî kî here Nav her du biran Navê bûkê Gulî Xanim e Çi tondane hînê zar e Kes napirsî ew çend salî ye Şîrîna diya xwe ye. Em ber çiyay suruk rabû Rêket gundê Sidiqan Gîzê bûkê li hespan bar bû Ket rêya hêla macîran Ew dev heft salî ye Li nav xelkê xerîb e Salrana birin vira diyarê Hêla Qoçgiriyê Ew dev heft salî ye Li nav xelkê xerîb e Salrana birin vira diyarê Hêla Qoçgiriyê Navê bûkê Gulî Xanim e Çi tondane hînê zar e. Kes napirsî ew çend salî ye, şîrîna diya xwe ye. Navê bûkê Gulî Xanim e, çi tondane hînê zar e. Kes napirsî ew çend salî ye, şîrîna bavê xwe ye. Navê bûkê Gulî Xanim e, çi tondane hînê zar e. Kes napirsî ew çend salî ye, şîrîna diya xwe ye. Navê bûkê Gulî Xanim e, çi tondane hînê zar e. Kes napirsî ew çend salî ye. Erê hin va niza lê hat te zanî kilama kê ye? Kilama kê ye qey te? Kilama Guliyê ye, ser Guliya Xalê Cemal. Ha. Banga Şewket. He he. Birayê Namik Kemal gotiye. Bûya Guliyê tê bîra te yan na? Te bûya Guliyê tê bîra min canım. He, Gulî ji Şewket qiçiktir bû. Tabii lê. He. Hevalkî we gotiye, hevalkî min Harun Coşar gotiye Gular wek ansiklopediye lê Kerem jî bîr mekin. Kerem min got tu zî dizanî vana çima pişta bûk zavê li hev didixistin. Diyor ki gelin damat niye birbirine sırt vuruyorlar güç alsınlar diye. Valla xera gücê digirin yani. He, yani pişta wan li hev dixinin ki ew tenekî pişta wan bila daha vek bibî, kîp bibî yani daha kuvvetli bûn werin ne? Herî daha kuvvetli bûn. Pişta kîp dikin. Herî. Royê zor da, tarî da vanan bila destek bidin hevdê, alîkariya hevdê bikin loma sebet wî ye yani nîşana wî ye. Nîşana wî ye. Güler tu rindtir dizanî Güler? Güler malumateke tu hay? Cartin ku bi serdim te çi qezî kir? Hevalê min rast dibe tu wek ansiklopedî yani malumatek te li ser meselan heye wek antropolojîk in yani gerek merev wan binivîsînî zaten antropolojî va tiştê hena ye. Ta qicikî de hevesa min heye min xera hî kiriye bi emekê xe yani mekteba viya nexandiye wî jî bivê. He, lê şert nine mere ji milet hî dibî. Min got va pekî lê ez wekî pirs bikim va musayîbtî. Musayîb ez dizanim musayîbê bavê min kî bû ji Azgirê bû werine? Vallahi Qemberî bû. Peki çi kirin we wexta bûn musayîb işte bûn bira xang nizam çi kirin? Kota bay nek lo işte xera gotin musayîbê ondan sonra ew xwe çû Alman zaxe. Lê dua mua tiştî xandin yan nexandin? Na öyle bir şey yok. Lê tên mesela sey dua dixwînî nizam çi dike? Ek dihatin şerperlemişti bûn. He. Musayîb. Ha, vanan gotin bi tene musayîbin ev bû. Werne paşê ew çû Almanya zaten li wirê ma. Ek dinî musayîbê din serperlemişti bûn. He. Wexta civat dihate girêdayîn wan qebûl dikirin yani dua dixan. Tabii. Şey işte dibe ya şerpelemişti bûn. He, şerpeleme dibên he cara dinê wekî Şewket qal kiribû. Tu çi dibê Güler dereqê vî tiştê de? Wekî xatirakî te heye mesela çi seremonî hebû? Konuya musayîbtiyê da yani işte dê bavê me şiftir yani wa bi ritüel rast natime yani ritüela xeçtane rast natime tabii ki seyid tê işte torake den dikin yekîşliyê işte berê de nîşanê pê dikin işte vana hevra dibin musayîbtiye işte cem dar loxme tiştê wer hebiye yani torake naden dikin hani ritüela musayîbtiye berev çê dikirine. Fakat ji dê bavê me şiftir. Ev ritüelana yani Nemane. Axranê me bi tirkî bibêm axranê me jî çitan dibên em vî me re hez dikinê em hev ra bibinê misayîb vê torê îxrarê didin ev. Yanî bi qezî ritüelan nakin. Niha berê mesela wexta cem girê didin yan zî civat çêdibî ew ê kesekî misayîbê wan tinin wan tevlê nakin. Berê wer wer biye yani. Rast e, rast e, rast e. Ew ê misayîbê her yanî min qeziya te birî tiştê kirin kîp dizanim. Misayîbê xe tune bîle diye xan xaltiya min çi dibê vî qeziya min re. Ez tiştekî kêm demekim îcabinda îro qîz lawê aze binê. Bûya me dibê eğer misayîbê me tune se misayîbekî îcat dikin yanê ew ê xera misayîkî bibînî yanê bi qezî jî îkrar bide hev navê xe ew ê misayîb hebî bûyê de wernine xaltiya min. Weriye tabî. Yani yani ew ê ki bûyê xe bûn genç ew ê misayîbê xe hebin. Misayîb li Hevdera derketin serxênî sêv davitin kilkî Herê. bûka. Herê bi misayîbê xe va misayîb. Xaltiya min. Xaltiya min qezikî jî ez ji te tê bîra min diye dikevim arê sêr qusurê mekin. Ez jî hanê xaltiya mezinê me daha pir rind dizanî diye konuşmeyê dixe ki tiştê ki dizanim hanî bi rastî bî diye hafiza min da. Îcabinda wê deqê misayîb tune çûye qurbetê. Şuna wî şoşman dibe ne ne şoşman derdikevî ser. Şoşman derdiket. Va şoşman çi işî dike? Şoşman kulu işte ev kevî diskini ev zî îmiş tavê kulukê bûkê. İşte vekilê misayîbe şoşman tune bûse. Vekilê misayîbe. Şuna misayîb heke şoşman tê. Şoşman. Disant şoşman disantî. Du meri hêlkî misayîb hêlkî şoşman bi pêşgîr ene bozê xe qapan dikin sê caran hamle dikin. Sêv hawa tir. Tê bîra min du caran min sêv sêv girt. Du caran. Ya kî te girt qey te? Ew ê ki min sêv girtin wan giştî jinê wan cem wan neskin yan reviyan. Xwedê exberî te bere. Alî Kemal ez ez tenikî jî ez tenikî jî bi liqutik den dikim bi xaltiyê va ew ê ki ser ekranê sêr me dikin tenikî kêfa wan jî were şûnê. Zatî zatî jan Li ser me piçiye jana me aciya me baş nabî. Tenikî ji vê tora sohbetê bi dil xatir bikinê ki az kêfa me were şûnê. Ji me re kenzî lazim e boyne me re Kenzî kenjî lazim e. Boyne bi şînê nabî. Herê xaltiya min qe li te bay siyar nekire min re bû derd tu vî qeziyê re çi dibî. Xebera min hebûne min hes bikî çê te re dişîn. Min li te hes kir. Min jî ji Ê tu xaltiya min î tabî. Şina qîza min î. Şina gûyana min î. Destê te radibîsim xaltî. Çavê te Dilê min sax bû. Gûyana min li Alman e, tu li wê çûyî. Peki he rastî lê lê tere rastî zî tu di xanga min diçî xangekî min li Almanyayê li wî diçî dişibe wî yanê min got va Valla dilê min dilê min şa bû. He min got va mal heye ber heye ebta heye qebile heye aşiret heye çi ferq heye lê aravanan da? Çi ber? Mal heye mesela bere mala cano me digot yan zî bere mala wekê bere mala heydo digot. E bere mala heydo ew işte şimşek ne êdi me zî yildirim ne. Lê bavê vana yek e. Erê. E bavê wan tevda zexe çar bira bûne. Herê. He ek biye Mistê biye Nûrî biye Hesen biye êkî zî Riza biye. Herê yanê yê giştik dêkî wek dibin her yek berikî ye her yek berikî ye yanê ji wan. Peki ebta çi ye? Ebta ebta bera mala Heydo dibê bera mala Mistê dibê. Şuna wî ew zî tê kar anîn. Qebîle tabî mezintir e werine? E tabî. Qebîle mezintir e. Aşîret jî ji wî mezintir e wê sirê. Werine? Aşiret, he, aşiret. Güler tu çi tiyê çi bibê derheqê vî tiştê de mal ber qebîle ebta wekî dinê wekî dinê zî hene çi dibêzî çi bibê mez strukturikî dinê zî heye aravanan de yani hiyerarşîkî dinê heye tişkî dinê zî heye. Ya tabii herkes herkes berê xer bera xera nêzik disekinî. Berê wan taw dike. Berê didin jî cîrantî işte hevdu re rin bûne se cîrantiya rin dikin. Yani ber ber niha van ber qabîle aşîret em dibêne ama tarîxa me jî vê tora kîpmayî herkes bi sulala bi beran bi aşîretan hevdu nas kiriye îro jî li ser 300,000 sal jî here em dizanin kî çi ye. Hani bi hindik meran belkî bi gêricîtî tê nane sebetê me tiştekî rind e em dizanin işte falan gundî bera mala işte quşo dibên işte bera mala misto dibên bera mala işte yedime bera mala velî dibên ew dizanin işte ew merana ne. Yani hani li bajaran jî mahalle mahalle dibên ya falan mêle rûdinî filan mêle rûdinî işte. Mêla mesela li Qilişkoyê dibên mêla mistan mêla quşo işte mêla jêrin mêla jirin. Ve ve torê zavzêşi dizanî kî çi ye. Yoksa veqesa nüfus mere nikanî. Nikanî tabii. Qabîle sülale jî qabîle sülale jî tabii ki ew kijan qabîlê ne ji ku hatine ji ku çûne ji wî mezintir e aşîr jî giştî tev daye. Giştî giştî vek. Çixa qabîle hey giştî ya wan e. Em wernê wernê tabii biharê niha Nevroz bû van royana 21 mehê Nevroz bû li hêla me heftmal hebû lê tu heftmalê dizanî heftmala mezin heftmala qicik tarîxa wan kîngê ye? Heftmala qicik da fena firtane bû. Fena firtina bû ha. Çendê mehê bû? Çe heftê mardê bû heft heft ro. Heftê yani bi hesabê kem heftê mardê hesabê me hesabê hikûmetê ne hesabê me. Hesabê Kurminç hesabê Tirkananê. Ondan sonra işte çar ro pênc ro maye ke heftmala mezin bibe. Pênc ro yani siyê mehê da zî heftmala mezin wê serê tê vekirin. Siyê mehê. Peki we çi dikir heftmalê da? Heftê mardê. He, heftmalê da we çi dikir? Me gêrmî li pat gêrmî bila dikir. Gêrmiya êmiş. Me dibir kevir dora rojin dadanî. Bir navê te dadanî navê zarek çik hebû me navê wan dadanî kanê bêcek dikevî kî zanî se qismetê wî heye işte. Xerin. Ver ver he. Rast e. Kilor milor zî niyazî vek dikirin ver ne? Me niyazî dipatin me gêrmî dipat. Neyse neyse em ez Güler ez ê vegerim te ser heftmalê lê me qala musahibtiyê kir mesela nefesa kemerbestiyê ba min duakeke ye dua musahibiyê ye ez bixwînim min qerar daye ez ê bibim wek yanê vê carê nizam ez ez ê bibim pîr çünkü li ortê pir pîr hene. Ez ez destûrê dixwazim du kelimeyê li xaltiya xwe bipirsim ki heftimalê temam kine heftimala mezin da rojiyê digirin yê ki zora xwe qurbanê şerjê dikin ene xaltî. Çünkü temam kine kêm de mekine. Çorbe dipatin. Ha qurban zî çê dikirin te got rojî zî digirin he? He rojî digirtin. Quran dixandin heftimala mezin da. Quran dixandin ene xaltî. Yek duruma xwe hebû qurban şerjê dikir ban gundî îsanê xwe dikir yan jî zerfetê mezin dikiriniyaye ban îsîn dikirine yani loxmê xwe wê torê topluce didane heftimala qicik de jî bila dikirine. Rojiya xwe jî kêk xast digirtî ama digirtine ne hete digirtin. Aynen. Êkê kêfa hek mirî dixem dimirin mesela hek dikirin. Quran dixwandin. Gaz şerjê dikin, zerfet dikirin yêr. Tamam xaltî. Mesela Ez ketim arêk kêm memînî diye. Tişikane bîra me mesela qurbanê de mesela pir kurmancê me dibên. Ya işte itiqata me berdewamiya Zerdüştiyê de ya halbuki Zerdüştiyê de qurban tune. Qurban weke guneyê yani qurban nayê şercekirin lê Gayomortiyê de Mîtracitiyê de qurban heye. Yekekî van tiştanan dibên pir kes bêki bizanin tiştan dibên halbuki ba me qurban zî heye ba me şîn zî heye şîn şîn pir e yani. Min got va duakî musaybî ye ez wî bixwînim bi kurmancî ye bila bê zanîn. Bi navê Heq xizmet ji me destûr ji ocaxa Heq bî rûyên nûranî dest li dest dil û can bi qeziya xe li rêya Heq kemerbest bin xizir bi destê wan bigirî we ji qeda û belan biparêzî hûn bi nefasa pîrê nûranî îqrara xe bidin bi pakî tev li qetara Heq bin sal dirêj hûn bi Heq re bercemal bin mal û malbatên we şen bin ocaxên we ronî û xadî bin win tev li heval û dostên xe pîrî kal bin dest ji me xizmet ji Heq bî nefes li cem Heq were qebûlkirin. Hû hû paşê zî hû dibin rast e. Hû paşê zî hû dibin. Min got eger Güler da derheqê hevtmalê de tu tişkî dinê dibê weke dinê Newroz hebû mesela Newroz şuna Newrozê va dihati vekirin werine hevtmal li hêla me. Li hêla me. Newroz hêla gundê diya min hebîye Pîrkoçekî. Pîrkoçekê he. Pîrkoçekî. Diya min dendike me çitan dibiye diya min bixe qicikî da diye işte dew yek dew du salî biye digo ew gundê wan deran işte gundê di Beydaxiyê gundê di Bolucanê Lê çixa gund hene se top ev dibûne diçûne Pîrkoçekê dewil û zurne tora ki diya min dendike en az dibê 5000 meri toparekî dibê ama dibê werxe dixemilînin werxe dixemilînin ew qîzê dibûk çixa kincê rindik hey ortalıqe dibê digo keskesore cîrît tîlistine qurban şerjê dikine loxman bila dikirine Govendê di mezin girê didane, ortê de arikî gir vê xistine. Heta êvarê wê torê dajutiye êvar bû se jî her kes bila dibiye dihatiye mala xwe. Ama dewi zirne bîle yek nebîye. En az sê çar dewi zirne qîz lawan jî li wê hev didîdiya. Dilê xwe dikirine hev. Li wê hel Tu berdewam bike, berdewam bike Güler. Va basa diya min dike dibê yanê wî salî wî roy çav dikir ki yanê her du azman ji wî xemilandina kinc rindikê xekirine de qîz bûkan resmen cümbîş bû dibê ki anê qurban bînbir masal geceye gîbî. Vê torê şoret. Vê torê şoret bû. Îlê. Spas. Govendê di mezin en az dibê sed du sed genc diketî te serî paşî nedîdî qurban cîrît lîstîk vê torê yan dendike. Ya va tabî wek ba ba me berê gora îtiqata berê dunê Dunê evren di heft royan de tê çêkirin. Weke dinê yê medan heft aşîretê wan hene. Heft mal zaten heft mal in belkî zî ji wan heft aşîretan tê. Dervayî wî em dibînê heft devir heye, heft îklîm heye yanî va heft qat heye. Heft van heft pir muhîm in. Îsmaîlîtî de zî heft hene. Ba me be ba îtiqata me heft sisê heft pir muhîm e yanî heftan ez bi alaqa xwe bi wî tiştê ba heye. Lê pekî berar berar yanî ocax bi tirkî dibên berarê wexta we ar ar dikir bi şev we av xevda ar xevda kirin gune bû wer ne digotin av avê Xevda mekin av yêr. Êr xevda mekin bila ar ocak boyne bişewtî wer ne? He. Wexta yekî av lê dikir çi digotin? Bismillahî dikirin. Yani digotin avê lê mekin gune ye wer ne? He, xirab e digotin. Xirab e digotin tabî. Serê he. Te çi dibê Güler derheqê vî tiştê de? Ar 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 ew ê bixe bixe xev de here çûse. Dapîra min jî diya min jî digot xirabe berara me jî aynî xaniyê me jî ve gava dinê resim îşan da ya. Xaniyê me aynî siye ji xaniyê we jî zêde girtir e. Yê di me li wê kom çêkirine se kalik dapîran. Pir xanîkî mezin çêkirine belkî 30 50 meri xanîkî de mane wê torê. Ew xaniya me hînê sikinî ye. Wê torê qulbaxe jî hebûn, xanî kulî jî qulbaxe hebûn. İşte paşê tamîr mamîr kirin se nezanîn hindikan helşandin ama min diye gêştime. Berar jî dapîra min pir îtina dikir. Êvar bû digo dora wî arî vêxinin. Ene xaltî wer digotin. Dora wî arî vêxinin yanî bi halvêkê vêxinin, giranka top kin. Çi? Topu serhev kin. Topu serhev kin ew ê arê wî berarî întizam biskînî. Yani wê torê işte te ser nan germ kiriye, şîr kelandiye wê torê danix meskinî bi tirkî bibê. Tope hevdi, tope hev dike rindik, dora wî temiz dike di malî sibedan nav da koza xe may may ne may se tu sê derdiketin kijan cîran rojinga xe dû dikese koz tevasiya xe digirtin diçin li wê te narê xe dianiyan disa narê xe vê dixistin. Yani malan jî bi arê hevdu arê xe vê dixistin. Aynen, Bana aynen. göre pir pir kutsal e ne xaltî vê toreyê. Aynen ver bû. Hı hı. Ver Çi bu. pir çi digeri, wa çi digeriya. O, Ha çira yani hebû, ten çira hebû. çıra tine bû. Yekî zî mesela li mala me firin hebû mala me da wek dinî belkî nav yê me mezra bû dew du xane hebûn. Yek du ciyê dinê da firin hebû. Çi digotin firinê da didin werine firinê da didin. Ne firnê vê dixine. Firinê vê dixin. Wexta vê xist giştik gun dihat li wirê yek bi yek dor bi dor nanê xe dipatin. Her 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 carê yek Herê dihat. ro yek dipa, herê ro yek nanê xe dipat. Tek nan. Nobe digirtin e ne Nobet xaltiyan. digot. Yani Aha, fırın fırına nobet me ye, digot, fakat aynen. fırın fırına gun bû. Yani tu nikanî bibê tu çima tê li bira nîn dipêjî. Gundî ra gişîkî ra vekirî bû. Heqê te tune tu bibê ki tu çima li bira nîn dipêjî. Hînê Dilê firna xe me da biz sikî. Firna me Dilê xe da sikî. biz her her her. He. Wî firinî beta meke xaltî bila biskinî. Sikî Firina ye. gundê me topa xe sikiniye firin li ortê tune. Niha sersêlê dipêjin firin Me berê hînê hebîye. li ser heye hînê. Odeke qiçik e, hînê sikînî ye. Yine sikin Ew yani. Ew ê ki tên nanê xe dipêjin işte heqê wî firinî li wê işte 4-5 nanan cî deylînin. Na ê me wer tune bû. Na. Tune bû. Na. İyi ver. Min ver diye yani. Ya ka tu Ne. naxwazî ew bixe datênin yani heqê Bixe firinê. dane se digirî, hema bixe nedane se kes naxwazî. Ez ha, tora te dibim. Ez He. tora te dibim. Niha Te qatık jî deme. Niha yani ar pir mühim biye berê tabi ar li her der bi dest nakevî yekî zî jiyan yani hayat girêdaye ar e loma ar tişkî qutsal e bimbarek e. Mesela li İranê ciyekê navê aile dutax e. Du yani ciyekê du derket li wirê aile çêdibî. Çünkü tu germiyê çitan wektekî der dora wî ciyê digirî ki germî hundir da biskinî. Mal çêdibî. Mal çêbû ew dibî aile. Yani loma tişkî bimbareke va adet zî ba me berdevam kiriye wer xuyaye. Em tişkî dinê dibe Güler derheqê dutaxê de min ê qala buktiyê zî bikirina paşê dora dora vekê Kerem e. Ha, Kerem kılam ki bibê me re. He. Kerem de Xaltî. Kerem ki bibe paşê Kerem Xalt ha lay Niha gite tenê ke. lay Na lay na nerê ye. navkê min e. Ha. Say mı? Xaltiya xaltiya min. Ha. Konuşmek na hat bir ama paşê bir mekinî. Ez dikevim arê sêr qusirê mekin moderatör biray me Ali Kemal e ama tê bîra min diye dikevim arê. Va qala rojingê kir ya. Tavak bûkra diketin zar deyaniyan law bû se derdiketin ser xênî rojingê çi dikirin? Çi dikirin? Şa dibûn, çi dikirin? Nizam e tiştê wer li mala Her gundê dişandin rojing. Rojing her dişandin dikirin binî. Na na me tiştê wer tune û gîler. Ha hêla we tune dê me. Na hêla me tiştê wer tune bû. Buldum. Ez didim Kerem mikrofona. Min ê tişkî dinê bigotana derheqê vî civatê de min bîr kir mesela berê bi tenê kesekî xadî musayî bûn diçûn daxilî civatê dibûn. Niha civat her kesê re yanî cem her kesê re vekiriye. Yekekê ji wî miletê ye, yekekê bê milet e, her kes tê civatê. Ne nizam ew çiqas rast e. Pir caran zî tînin ji ummeta yekê dinê tînin yekî tînin ser civata xe mesela. Wer xuya ye tenekî va dibî sebebê dejenerasyonê zî yanê civata ceman de. Ez wer difikirim. Civatê gundê me torake den dikirin, ez çiku van meselan re meraqli me heb bi heb dipirsiya dîsîplîn pir bûye. Wer işte Seydat çûm dora ceman işte kîjan mal gire ser li wê işte Seyid hatiye kîjan malê biye nîvan loxmeyê xwe dipêjin terin ama wer saygılı rûdinin ki wer çi ye ningê xwe bilivînin wer tiştekî bikim meselekî denkim. Sê tene Seyid berev rûniştine işte muhabbeta xwe kirine nesihatê xwe dane va va disan diya min den dike dibe em jî bûkinê ê tabî îtîqat bû se qîzbûk jî terin xastin se yani ew jî terin wê torê wê torê özgürlüğiya xwe hene rûniştinê dibê ew her her sîkalana dibê vê tora destê xwe dane ser jiniyê xwe hê beyîtan dibên helkî hû dikin xeliba dikin ser riyê xwe navev dikevin riyê xwe dirêjin heta diya min jî keniye se seyid diya min ra darê kiriye. Diya min jî bûkiyê dike tu çima kenî? Wer kem bîle nikanî yani wer dîsîplîn hebîye. Diya min jî xarbiye işte mezinekî re jinikî gotiye wan kalan hû kirin beyît gotin se xeliba kirin riyê riyê xe navev ketin se birden kenê min hat min nekanî xe pêgirim gotiye se seyid bi xe jî kenîne vê camê. Yani wê torê dîsîplîn hebîye yê dina qîrîn birin hûrin qeziyan serev dibirin bûyan da jî wê torê bû. Düğün keyesî düğün keyesî tirsê düğün keyesî mezin bû yani ew nedikaniye milet bilivî posta xe de. Rast e, rast e, rast e. Em tênê bûye zî tênê bûye kerem bila tişkê ji me re bibê paşê em wernê bûye zî. Tamam. Îro îro keremê min kilaman bibê. Yani min dikarim bi hev razî bibên min weçtan xasiye güler. Kamerê bibin ser. Çıktım yücesine de seyran eyledim. Bülbülün kondu güller perişan. Bir efkar geldi bana oturup ağladı. Öpüp kokladın günler perişan. Öpüp kokladın güller perişan. Aman aman. Dağlar duman. Hallar yaman. Sevdiğini yitiren günler perişan. Vay beni beni severim seni incitme beni. Yine hayal hayal olmuş seyrinde dağlar. Sevdiğini yitiren de gurbet elde ah çeker ağlar. Dökülmüş yaprağını da eyvah bozulmuş bağlar. Öpüp kokladığın güller perişan. Öpüp kokladığın güller perişan. Aman aman. Dağlar yaman. Hallar duman. Sevdiğini yitiren güller perişan. Vay beni beni severim seni incitme beni. Ay, dev xweş. Va kılamak va kılamak Kerem go Deli Derviş kuta Ozanê me Qoçgirî Haydar Acar. Heyderê Xaso dibêne ew dikuta me ji wî kiriye. Rast rast ew te pir meşhur e wekî kî zor ez herhalde. Yani qeyday xwe Qeyday zor e vahînê pir dirêj e me dirêj pê negirt. Ya rast e. Rast e. Li vira ez çend kesan dibînim ji gundiyê min gundiyê min meriyê me serê programê dikin yek ji wan Ahmet Can Erkanê ez li vira silavê xe xaltiya xe ra Meta Naydê ra Mahmut abî ra yê mezinê me ra Şevket abî wan giştikan ra silavê xe dişînim. Eger min navê kesê bîr kir serê qusirê me kin yê mezin zêde nemane zaten em niha bûnê mezin. Ketine şinê qeytem. Hûn ketine şinê mezin nemane. Rast e, rast e, rast e. Peki wernê wernê buktiyê Şevket abi gotiye Güler doğru diyor. Kanê ez carê Şevket abi min revand. Güler doğru diyor. Gelinler doğum yapınca oğlanlar bacaya çıkıp arkadaşımızı çıkarın yoksa bacayı yıkarız. Oğlanın babası onları çağırıyordu, razı ediyordu. Ha Şevket abi, abi dibe Güler rast dibe vekta digotin em rojingê her dişînî vekta ve vek nedame. Hevalê Xelat. Xelat didan hevle dipatin. Ya. Ya şenlixî dikirin, yaranî dikirin. Hevle dipatin dibirin. Hevle. Lê peki Paşê jî ya Güler pardon. Pardon ez. Bukra tê bîra min diye hani kêm mebin diye van konuyana. Serê paşê jî elk elka şevê mey diye giranî mey diye serbûkê diskiniyan ne sê çar şevan xaltî. Lê dipan, lê dipan. Lê dipiyan, lê dipiyan. Tenê jin diskiniyan yan camêr jî derdora dêrê diskiniyan. Qîz diskiniyan. Qîz top dibûn. Herî şênlixê dikirine illa ki lav bû se pir pir şa dibûne pir qîzan re şane dibûn. Qîza qîz wexta derdikevin zaten hewayê giriyê tê lêxistin wer ne? Gundî digirê qîza me çû zewciya falan. Ekserî azebeke çavê xe lê bûne neka ne bigirin ew daha zêde digirane. Ew daha zêde digirên rast e. Rast e. Lê pekî bûktî Çitanbûlê wen wexta tên bûktî zî heye wer ne? Ra qeyta me em dikinê paşbêrî mehekî yekê di paşbêrî de diskiniyanê hetanî ki diya me dihat çîta me pere çîta me de girê didan til dikir em hînê bi meydanê diketinî. He ke wen nîşanê kesî nedidan yanê. Na em xwe paşbêrî dabûnê hetanî ki diya min dihat çîta min. He. Çit pekî win paşê ve çitan wexta rast kalikî yan zî mezinkî dihatin ve çitan pozê xe girê pozê xe digirt dev pozê xe. Pozê me wa girê dida ha. Ve torî ve dev lêvê xe nîşan nedida ha? Na, dev xe kes nîşan nedida. He. Heta kîngê ew wer berdewam dike? Hatanî sê çar sala wer bûktî dikir wê şitir da Îstenbol Anqara ki derkese da bûktî jî çû. Çima na bûktiya niha çi ne? Na xasî bûne bûk, bûk zî bûne xasî. Wer ne? Rast e. Peki mesela ve yekî ve bi mezinan re yekî tiştek pirs dikir ve çitan cevaba wî dida? Cevab me ne pîlî xe hel dikişan me. Ve pîlî xe hel dikişan cevab zî nedida ve qezî zî nedikir. Ne cevab nedida ki. Serê lê ma çima milet wer pir tiştan yazmış dike dibe ki wiha özgürlük wiha özgürlük yani. Te zêke tam 4 salan bûktî kir. Me qes nekir. Zêkiya me Te zêde bûktî nekir û tu wê sirê anarşîst bûy çi bûy te? Ma bûbe bûk tabî mange zaye dibe mihêye didime golikê. Pîra me hat. Wî min got vay mihê xoya bûk me. Vay min got mihê da golikê. Ha yani te pîrê razî tiyê qezî mekê. Erê min ê xwe konuşmê nakim xoye bi de bûktî li ku ye. Dema were te Güler tu çi dibê? Wek rast e tiştek Rast e bûktî tiştekî çetin e îşê bûkan pir zor bû. Te gava dînî goya işte niha dibên kadın özgürdür işte tamam em jî Qizilbaşîne Elevîne ama adet torey me adet torey kurmînç çitane sever bû him jî giran bû. Ez mezinê di gundê me hînê heta 1990ê diya min bûkî dikir camêrê gundê mezin ra diçûnê gund se. Yani digom çima dehne ki qîza bim ayî be. Çitan. Ama ev mera izin date qîza min artık bûka min xezala min daha denke rakiriye izin date se hînê dendikî. Yani ev saygı ye. Daha çi bûktiye daha qezî bike bese got herê bûktî ra dike. Ya tabii bûktî rokî jî xasîk işte wer li qutik dendikirin. Xasî çi ye zeviyê bûk jî li mal tenê xezûrê xe danê roy hatiye. Şivan gavana berê datine nanê xe xarine fera fol li herdene wî jî tencika reş day ser üstünê na navê wî ekê çi bû? Distan düstan. Day ser düstün. Day ser düstün ar day binî ava ferane ondan sonra. Ve ava telv heve kalê hundir jî çavê xe xurê nedîdîne. Verzaniye bûkê gêrmî patiye niha bûkiyê dike diye nikanî denge jî. Hani bibe apo mexe. Ava ferane. Apo ya zên gêrmiye sêrke kabe. Bûk li wê yek dike ama nikanî denge çünkü pir ayıp dikirin, hêrs diketin, pir sert bûn, pir Bukan postê xwe da nekanin bilivin yani zeman wer biye. Mera nedikaniya pêşiya yekî zî yani mêrek wexta derbaz dibî tu nikanî pêşiya wî zî bibirnî wer ne? Wer bû? Na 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 na. Verziye bû herî. Giran diskiniyan. Giran diskiniyan. Diya min Camê radibirtin hînî me radibirtinî. Ya berê heqê camê re ne yani. Tabii. Ya jin. Xaltê ene berê diçûn zeviyan. Eğer mezin, camêr, işte xezûrê te bî, birayê xezûrê te bî, gundî bî, camêrê mezin hebû se ev pozê xwe digirin wê torê zevî bi dasê diçinê yane diharin di xendiqê yane dibî. Bîle bîle şerm dikirine ki tasika ve xwe bixwin cem. Serda civa kuraj me girê dida ber zeviyan. Herê, herê. Peki ve wen bi zar Zevî diçiniya mehekî. He. Peki ve bi zarê xwe çitan şadibûn bi cem yekê mezin cem bi zarê xwe şadibûn dikaniya şan bûn yan na? Na şadibûnê hema li kevre şer tune bû. Kevre şer tune bû. Kevre şevê cem bav dê xwe qisê rûyê xwe zarê xwe nedikirin. Sirê. Aha. Kevre şev bû hema li hêra me wer tune bû. Li hêra me hêra me wer tune bû. Giran giran rabiye yanî daha daha makul. Zaxe tu çita rindik bûyî. Te çi got? Min got tu çita rindik bûyî qiçê. Sirê. Ev berê bû ev berê bû te çi got te got ez warê gildirî bû me nik ma me bikevim nava wî. Zevî diçinê xwe me her di vedaye di ortê de dayniye. Zevî jî berpiştê ye. Misê hop jî li bînî ye. Misê kir se hev re gildirî bû bi zor wî min got lawik çû çû roh kir girtanî. Zeviyê diçe zêkê me Yani hindik ma ez bikevim nava avê bixendikim he. Şuna zeviyan dûr bûye bêşinga zaran peş dikirine riya saetekî du saetekî sibedan wê torê êvarî yani pir çîlaxe pir bûne. Eziyatê jinê di me pir ne. Qeziya te min birî me oqiş be kema dizanî bêşing piş dikir te tu cû uzun tarlê bilind hêla yek biroşa dêw hêla yek biroşa avê torbê nîn bigire be torbe xalî di binê bêşingê de binê zaran de çîle bû. Ez ez qicikî diya xwe wan ra diçûm zeviyê zar bûm qicik bûm dîlîst xera heta ku ew diçiniyan aynî yanî pir berê de 50 salî pêş de dibê. Ew roana tê bîra min. Danê roy dibû binê merxê nan dixarim vê disiyan disan işte şuna tirpan tirpan şunê das dasê işte top ev dikirin. Batketin dihatin. Gundê we disan da zêdetir verma xe rim bû yeme da kevirik kuç bû yani binê şîlaran da falan yeme hêla çayran ba rindtir bû çayrê me tenekî zêdetir bûn. Ev bû. Lê em wernê va bûyan da dawetan da lê we çi xwarin dipat? Laqey te me çi nedipat ki me bêrek dipat, patê sir dikirin, kebab dikir. Erê me dipat. Yani çend soymece hebû wekî dinê çi hebû? Soymece me dipat, rûn pê wer dikir, soymece mewjan xwe tel bi hev dikir. Rûn pê wer dikir. Yani bûyîkî de wexta davetik dibû çend çeşît xwarin hebûn? 5, 6, 7. Bêrek hebû, patêsê sirkirî hebû, kebab hebû, bulxur hebû. Soymece mewjan va tel bi hev dipatin. Yani em kêm 5-6 çeşît xwarin hebû, wer ne? Tabii 5-6 Hewle çeşît. hebû, zaten borek wek Hewle de bûyan de tune. Tune Hewle bû. de qiranan de heye. Borek yani wek ya navî çi ye? Tatlı, tatlı. Şîranî ye, şîranî ye, he. Şîranî ye. Rast e. Güler, wek bûyîkî meşhur wer tê bîra te? Bûyîkî meşhur. Bûy meşhurun. Bûy giştik İşte meşhur berê dibe. Bûy giştik meşhurun. Ez wexta me jî hey ez wer dizanim. Ez weke literatür sıradan denkim min arz dikin se. Tabii, Tora bu fem. dizanim. Ha, bu. Xaltiya min şunê ki tên bîrê jî bila temam ke, em jî temam denkinê. İşte terinqîzê dixwazin nîşanê pê dikin. Nîşan pê kir şuftir, roy bûyê dibirin, paşê disan terin. Qelindê wî jî tabî wê arê de didin. Qelind çi ye se qêlin dibirin. Eğer robiyê dirêj girtine se tawa xastinê xazgînê dikin. Hêla we heye nizanim xazgînê dikin. Xazgînê jî toye tora bûye yê disan yanê pir zeman zêde nîşanli dîmînî diye ew bûka hene destan ra dikin. Îşte disan toy bûyî dew zirne şevkê wê torê eğlence dikin. Ro bûyê jî hat se hêla qîzikê nîvan tên ya hêla lûyik. Ban gundik qewê dike. Gunda dibe ki îşev qewe hey. Manasiya qewê jî bibêm gundî tevda tê ewa ki hetin qewê se yanî telvî bûyê ne nîvanan digirin em nîvanê we digirine wera yek vî bûyê de têne dînê demek. Ama malkî su ketine dile hev êşandi se neçûne se ew nare bûyê jî telv wî qewê jî nebû se nîvanan jî nagirim demek oluyor. Robûyê dibirin işte wî qewê de qewa xe bila dikin dixwin. Çi ji karê dibînin çi nanî datê nû se li wê qerar didin. Düğün keyasiyê tayin dikin. Düğün keyasiyê wekî komutan e. Herişik li wî tê dipirsinê berbûyê xe tayin dikin. İşte hêla qîzikê gundik dine se hêla lûyük dermala xe diben, bulxurê xe, rûnê xe, yêmişê xe, reqiya xe diben. Rokî pêş da nanê bûyê li wê hazir dikin. İşte li vêla jî işte kebab tê patinê êmiş reqê heqîbê dixe dadigirin. Xaltî doğru terime ne? Doğru, aynı. Ha. Heqîbê xe dadigirin, berbi xelatê dixe diben. İşte hêla qîzikê terin dibin nîvan wan qarşilemiş dikin. Şeva bûk qîza ki dibî bûk rokî pêş de yan jî sê ron pêş de li mala bavê jî dikin paşpêriyê. Hadi zanim. Aha, mala bavê jî dikin paşpêriyê. Berbû çûn se kebabê diben ya yemiş tişt. Wî henî rûdinin xonça xe datêne li wî gundî xelat niyetine bila dikin. Ha, bila dikin wî ekî. Kebabê yemiş. Kebabê yemişê li gundî bila dikin. İşte eğlence xe dikin hena bûkê li destan dinin. Rotura din jî kulikê bûkê girêdin ama pêş de ew ê nanê berbiyan datênin. Nanê berbiyan nanikê özel e. Kîjan malê ra ew kebaba yemişa xelat çi ye se ew mileta ji berbiyan re xelatê tênî. Peran tênî, goran tênî, xavlûkî tênî, kulî jinê di gundî tên cem berbiyan, nanê berbiyan didinî. İşte bûka xe kulik girê didin, gîzê wî top ev dikin, bar dikin. Li hespê siyar dikin bi dewil û zurnan, ha kêm dem mekim. Hêla ku çûne xîzikê ama ew hêla lûyik dibî tel hev dide mekim. Hêla lûyik jî hene bû se disane eğlence heye hena zavê jî destan ra dikin. Dewil zurne jî yek bi yek li malan digerî hêla lûyik. Her malik nîvaneke dûr va tên ya hêla zavê. Dewil zurne, dikutî, îsandîlî zî êvarî vê camê ji dewil zurne radî bi düğün keyesiyê va şişeq reqî bardax jî desta mal bi mal diftirin ama ev malana jî wê satê sifre xe daynîne nanê nîvanê xe daynîne reqiya wan tiştê wan. Her malikî pêş deqan kilaman dibên, maniyan dibên, radibin qor dorkî xe dîlizin. Vê torê disan kulê hev ra nan xarin şirtir wan nîvanan malê dikin bûne nîvan. Top ev dibin disan terim mala bûyî. Li wê işte govendê xe digirin, disan lîstika xe dikin. Muhabbeta xe dikin yalnız berê wer isteyen rabî listik kê xas devayê wer tune. Düğün keyasî. Çoy xe digirî destxe camêrêkê rindik dîlizin, wan carê bi qor dikin, ew dirist dîlizin. Ondan sonra düğün keyasî sêr dike bi kê qayil bûye se disan wî tênî dike lîstikê. Jin jî bi îzina camêran disan bi îzina meziran dîlizin. Hawa şûr kixe terin. Wer qîzmîz işte camêr rûniştin şiftir düğün keyası dibê qîz bîlizin, bûk bîlizin. İşte mezinê malê xasî kî ye, zeyî kî ye işte ew sireden timê hiyareşikê wer hey sıraleme. Yani o esas ya ser dikim yani civat. Pir xweş organîze bûye yanî ev tewî manê wek Tabii. wek tune anarşî tune her yek Ya keyfa xwe herê yek çi serxweş xwestî bû icabında xewanda kirse düyün keyesî dişirpînî wî yanê. İmkana xwe tune. İşte bu bu işte bûkê siyar dikin tênin wek xaltiya min gava dîni go işte şoşmam misayîb derdikevin ser sîlgavê sêva wî davên zavê direvînin zavê direvînin vê cameyê zavê nadin zave zave him qatik terkî xe temiz dixe him jî nadin işte him jî nadin işte terindêrî raberê digerin işte arbekî dixwazin dairekî dixwazin işte bi reqîkî qan dibin zavê digirin tênin Bûk tabî vê are de paşpêriyê de ye. Gîzê wî tênin xar bûkê dikin paşpêriyê. Zava ji anîn hundir bûk paşpêriyê de diskinî. Zava ji vêle piştê hev digerînin hev sê caran kut vê tora li hev dixinin ki işte li pişt hev kîp bin. Hevdu ra dirlixiyê bikin yanî. Vê torê rîtuel e. Paşê ji nanê bûyê datênin. Gund, nîvan, nanê bûyê ji dixe vê camê ji duyun keyası dibe ki temam paydos e bûyî baş bû. Milet bila dibî. Min tiştekî din bîr kir, wî jî den dikim. Hêla lûyik hanê cîranan li gundan ji ban dikin ya. Kî ki tê se duyun keyasî nîvanê ki tê wan çav dike, qarşilemiş dike, kîjan malî ra nîvane se ew tê lê xadê derdikevî, îja min de ket nav gund se dew zirne ber vê tere. Ber vê tere rast. Dew zirne ber vê tere, îja min de tu li qurbetê yî. Hatî ki li gundiyê te wê deqê bûy heye. Tu yê herê berê herê mala bûyî bibî nîvan. Nikanî dore herê mala xe yek. Yek jî kîjan mal serî reş e se işte merikî xe hundir danda kiriye se ew ê herê wî malî jî. Başê yani xatirê wî bigirî bixazî wê torê herê mala xe. Daha ji min kêm deng kiriye se xaltiya min deng ke ser jî. Zêzî mesela nîvan li malan bila dibîse an daw sal difitilî li wan cîranan difitilî nîvanan difitilî ew ji peran didin. Ew jî heye. Ew jî heye. Lê tu tu bûya kesê de bû berbû yan na lê? Bûm e. Ya Hacı Xanimê bûm. Ya ya Hacı Xanimê. He. Anê ya mala Kîrvê Nûrî çûm û goma hindê. Ehe. Tabii peki wê demê wê serê hesp hebû ya Hacı Xanimê de ez dibêm hesp hebû. Hesp hebû he. Hespê çûn yanî he? He he. Bi hespê çûn. Hindê barbê çûnê. He, ya dinê va paşê bû tabî he. Peki min got kîngê berê berê kesî qîz nedida Tirkan wernê. Ana ana em diçûnê macîra me qere çarşev li xe di pêça. Kê xe bi Tirkan nîşan da. Çarşeva me hînê heye li mal. Werne yanê jinê kurmanca xe suretê xe bi Tirkan nîşan nedidan. Na pêşa xe bîle bi Tirkan nîşan ne. Nayê ji Tirkan digirin. Xaltiya min. Yani çarşefa reş medin cil ki çarşef ki mezin li xe dipêçiya ne. Wê torê diçûne ew ê kes mebînî. Tabii ya me hînê heye. Lê te te wer bi torekî got sankî hindi kesan dilê te reş kirine te got Tirkan digirin. Dilê te reş kirine çi ye? Na na berê pêşa xe pê nîşan na Tirkan digirin. Serê hela. Rast e. Yani eger eger lawk Tirkan bigirî ara qîz û lawkan da ferq heye pekî? Lawk tu bigirî çi dibî? Qîzê dimek herin Tirkan se ê Tirkan ku wer hêla me se mutlu ne. Hema ê me ku çû hêla Tirkan mutlu nin ne. He. Ya, yani yeme disan qebûl dikin tu. Peki em qebûl dikin ê me. He. Em disan yani wek eziyet nadinê wan tu dibî. Em me qala baharê kir li baharê tabî peze berxe berxe dibî tenekî serbî tiştê zî biskininê. Çi wexta berx dibû ve tiştek dikir çi dikir cara pêşin wexta berx bû. Berx bû qey te me dimêjandin. Dimêjandin weke dinê we tiştek yanê tiştek bila dikir yan zî tiştek çê dikir. Na, tiştek wer tune pêzda. He, pêzda tune bû. Ha manga me diza, me manga şîrê mangê dudît dibir hekê berda çirtikê ki şîrê manga me zî wa hek avê êrmiş bî. He, pir bî, he. Pira mangê berda. He, lê peki şîrê şîrê firo çi ye? Şîrê firo heke çi ye çî? Şîrê şîrê cara pêşin ki dibî ew e? He çi ye tîre zere. Zere wî didin golikan yan na? Qet em golik dixwin ama manga me înat dikir ne da me dida golika xwe golika xwe pê dimir. Fazla dixwar ne da me şîrê xwe. İşte pir me xediye golik ragan dikirin ne ne xaltî? Ra tabi ragan dikirin me. Me şîrê firo dudût ki mang golik hindik bixe de mangek me hebû înat dikir şîr neda me diremê. Dida golika xwe golika xwe zoxmiş nedû. He. Te te got ragan dikirin gule ragan kirin çitan bû tişkî? Ragan didoşî didoşî. He. Ragan ragan şöyle golikê pê digirî serê golikê devê golikê pê digirî işte wî şîrê firoy pir me xediye ne xaltî giran giran yanê qerar qerar dimêjî vê vê camê jî tênî şunê girê didê ki him birçî memînî him jî pir mexe pê me mirî diye. Tabii. Berdê girê didinê. Herê. Pe, ya peki tewn kingiye serdixistin tewn tewn. Tewn tewn barê serdixistin qey te barê serdixistin. Di kadîna me de serdixistin, di xênî de serdixistin. Zêka me çêdikir, me te nezîre çêdikir. Wek dinê qîzan mîzan zî dad yardım dikir, qîzê cîran. Na, na, êlê bir şey yok. Êlê tiştê wer tune bû. Na. Peki dîz çi bû? Dîz. He? Dîz çi ye? Dîz. Ha, dîz hek dikirin. Qarme dikirin, ew hestiyana hiş dikirin. Ondan sonra ew hestiyana dikelan dipatin. An zivistanî ev şorba wî nan hûr dikirin lê dikirin dînê wî jî diqewirandin bi serîn wer dikirin dixwarin. Wer wer he? Wî re dîz digotin. He. Güler hêla qêtir va tu çi tanî? Ez mesela qêtir ji te pirs dikim. Zerar nakim. Weriye. Az çok dizanim. Ê qatix Eşîra me Qoçgîrî qatix çi pêndîr havîn dike paşê dike kûzan xwe dike dikin nav xaliyê diskinî toraka xaş dikin toraka hûrik yê dikin toraka Postan. Toraka postan dikin daha çi dikin işte rûnê teze pêva dikin dêw. Mesele vana ne qatixê me. Lê yê te çi bû meşhûr? Qatixê te yê meşhûr çi bû? Qatinê min ê menşûr me ve ek Xoca Mûsa hebû li gundê we. Wî deba min pendî li min digirt. Güler ji gundê we Mûsa Xoca te nas dikî? Dibê boya pendî li min dikiriye. Xaltiya min te havînê pêndir hazir digirt yan bi xe çê dikir ji firşikê? Bi xe çê dikir hazir jî digirtin. Bi xe Kan tu bi xe te bi xe çitan çê dikê kan yê te bi yê dapîra min tora hevin min meraq kir. Papatya ge papatya dikirinî onda sonra han dan dikelandin ev ek yazlix ava wî onda sonra parî hevîrê xe dikirin pêçik dikirinî kerenga Hevîr tirş yan hevîr? Hevîr tirş. Hevîr tirş. Parîk di pêş de girê dida davitinî. Onda sonra ek kerenga xwest dianîn dikirinî firşika pêz ay doğru mu? Mewj mewj nakê mewjî. Mewj dikirî. Mewjî dikirî. Mewja besnî. Lê şêkir nakiyê min şêkir jî dikiyê. Şêkir nizam şêkir me dikirî nekirî jî. Marikî şekir. Vê camê jî datênî derkî ev çixa wext diskinî ki fermente bî bi tirkî. Tabii heftekî diskinî. Gerek. Aha, yani pendirê xweş e. Pendirê wî daha durust nayê. Xweş tê pendirê wî. Pendirê niha davênî xwe ez pendirê diwa hez nakim kir niha recayî layê mala hekê Heyder Begî dikirî xwe toraqa xame pendirê wan digirinê. Kul pendira neçûne. Xaltê tu bi min hûke îsal li gund werne arekî tu bi min hûke ew çitan torê dibî kan ten şîrê xe biginê pekî şîr şîr ew ê tawa ke bû pendîr hanê te şîr havîn kir da ser dûstîn arda binî rind kî bikelîme. Na na Güler şîrê xe gehekê di pêz de dudoşî tînî da dikê avînê xe kevçikî davî gev nakê kevçikî davî herê ser digirî an saetkî duduyan diskinî ew xwe dibî kelpîç zêz ber didê pêrzûr an şijiya wî jî digirî dikelnî yan parzûran dikê şijiya wî. Min va tore jî niha sîfte 20 ha. Hem her dikinê. Hema wer navê serê wer tuneyê me. Şujiyê de dikelnî. Şujiyê de. Şujiyê de dikelnî. Şujiyê de dikelnî. Ya. Şujiya pêndîr de. Ew pendîr e peki ew pendîr paşê paşê wî xwe dikê wî dikê postan na. La qeyta me zexe Bihar dibû se ma mezelan dibû min difirot. Bi tenîkan dibû babayê te dibir macîra. Pendîrê min menşûr bû. Ez li vir dikevim marê niha pendîr her ro nayê çêkirin ene xaltî pendîr mayîs nêzika mayîs derket hînê başlemiş pendîran dikin heta payîzî. Ma avîna pêşin de hînê îşte pêz û doşin. Ma avînê pêşin heta meha payîzê pêşin. He hetanî Paşin ne pêşin. He hetanî sê mehe avîn pendîran didê. Wê şitir zexe pez daha dikişî. Dikişî. Peki tora Na qet pez tune tevde mange ne pez nêrde. He. Min got peki toraq toraq daha meşhur e. Toraq toraq me mastê xwe berda êvrên çiqey te. He, he, avrenc postekê postekê ve avrenc to telvê dikir şîr telvê dikir. Rûnê teze. He. Te rûn jî lê dikirî? He? Rûnê teze jî dikirî rûnê xweş? Yê me to hebû, to pir bû. To dikirî. Hema ke ek mesela ke tu sada mas bû ser rûn lê dixistin. Ê me deme de pê de rûn derdiket ekê toraq pêva dinya se. Toraqa xaşa şil tawa ke havînî çê kir tu paşiyê de disan rin basqiyê de ava xwe jê çû ser nav parzûnan de nav keviran de. Vê camê disan şîr dikelînî berdide nav. Na, wer daha Vê tune. torê nakê. Yê di avrên, avrên çi ya? Herê. Şîrê xwe berdidê wê destê xwe dikê telf hev dikê di hîçê avrênc da. Li hev dixinî. Tamam, aynı, aynısı. Ama xizmeta xwe jî, xizmeta xwe jî pir giran e. Tu yê boyne wan parzûnan ro bi ro değişmiş ke ew ê pal megirî. Ê min pendî fera bi me ez tu ra xweş da bi min rehet bû. Pendîr qav wan talke wan be feran bişo wê çaxê makîne bîle tine makîna kinca ku te parzûnan têkî. Sibe şev de Şûnik dikirin serkaniyê. Herê dibir kaniyê şûnik dikir. Fera wan dişişt şîrê sibê germ dikir zê dihanî nîvo pez didît zê pendîrê nîvoyê davitî. Pênce şêş pezik min dûdit, pênc mange dûdit. Teva bêçî mêçiyê min çewt bûne bax. Ez qurban wan destan dibim. Ez qurban Dest emektar in. Valla dest. Min got xaltê yedinanî kadın hakları emek özgürlük dibên ama işte jinê dime aşîra Qoçgiriyê ji pir bi hêsîrtî ew çaxana rabartine. Pênce şêşt mî pênc mange merikî ra pir e ama. Pir bû pir. Welatekî berfa xe pir e, xwarin kirina xe serqîtix e. Mecbûrî wî re xizmet dike ki zivistanî bênan bêav memîne. Ama zivistanî xweş dixwarin. Toraqa xweş, pendîr, kireng rûn dihelandin, êk di şor diştin, dixwarin zivistanî rehet rehet. Ê nihanî çi ye tevde hazir e nayê xwarinê. He disa pendîr mendîrê xe dikirin tînin. Diya min jî dikî, diya min pendîrê gund nebû se qe nikanî yanî qe onsuz yaşayamıyor wer bibê. Diya te xweş e? Diya min xweş e, xweş e. Min got pekî ew avrên çi bû? Avrên ji post çêdikirin werine? Heke peş şeş jî dikirin, ew dikirin gimarê onde sora du hek dikirin temiz dikirin onde sora hiş dikirin zêzê ser doçka tê bi vir va dikirin dipand. Sîs dibû dibû caw. Hema wê salê nedikirinî. Ew kem bî ki sala din têkî. Wose bîna bîn dide toraqê. Toraq bîn dide. He, yanî post post giştik weke wî digirin yanî herî mer post. E tabî herî meriyê digirin qey tem zêzê dikirin ek du sê roj di şîravikê de dimînî zê ser ço dixinî hiş dikê ew hiş bû zê dipûyî. Dipûyî. He he. Ha dipuy, dupuy yani yolmak. Herê ava di doça têvir re dike ew er sîs dibî. Dipuy yani yolmak weka wî. He he. Dipuy. He. Dipuy yolmak. Tab, yani Tirkî dibên ya tabaxlama. Dipuy ya dipuy dibênê. Xaltî ez Pêndir fena xweş pê vadinim. Pendirê me her sal em dikirinê diya min durist ji hev dike bi kêrê ne bi destan. Ez bi Ji hev dike di he îçê bîdonê da duzmîş dike xwe dike ez jî fena xweş pê vadinim. Ha heveke salamûrê dikî. Na na bi destan pê vadinim. Dizanim yani gir gir hûr dike an hûr dike. Na na vê tora vê tora qîş dike ber. Ha hûr dike hawa ez hûr Ji hev dike. Veke dest hûr dike, xö dike, dide ew îçê bîdonê da wan şûn dike, cî dike. Ez jî pêva didim. Xaş wer kî pêva didim ki bi çêlet bi kerî nikanin rakin. Ez wer nakim, ez çitan dikim, ez hûr dikim, xê dikim, di ron didim bi basiyê, onda sonra bi bîdonan va dinim. İşte bîdonan, yê me jî bîdonan. Pendirê berê pendirê kuzan xweş bû, pendirê kuzan nêrde. Na qatixê berî nagirî Güler, qatixê berî tune. Tune tune xaltî kuz berê rin bûn tê bîra min jî gêştim kuzan. Niha bîbînine ew rind e. Çala me pêndîr jî hey rindikan dikinê wî diskinî li wê rin remîla xe digirî. Xweş tê yanî. Ez dek dikim paşê dikim navxaliyê topraxê sira ku hatim se tê de derdixinim. He wî xalî arada av didinê, wî xalî deşmiş dikinê, ez serim elek dikim, temiz dikim her erebasiyan tênim mal. Salê de carê wî xalî deşmiş dikinê. Tabî zê parçe ser wî deşmiş dikê. Herê. Yani velhasıl qatix pir zor e, pir xizmetê dixwazî, pir bi eziyat e, pir bi eziyat e. Ama xweş e işte bê dere qatixê bira. İşte anderê xweş e işte. Ez nîn jî dikanim dipêjim, nanê tenîr jî vedikim, börega mewîjan jî dirust dikim yê. Min tevda hî kirin. Hewlê jî dipêjim. Güler çê ye min got. Güler çê ye. Vay yekî tiştê gotiye İsmail Alver dolçek didan şivanan. Dolçek çi bû? Ha dolçek ev mî diza dihanîn şivanan dihanîn dolçek zî vêra rûn dikirinê toraq dikirinê tişt dikirinê dibirin. He Xalê Şewkesê gotiye germiya çîran bila dikirin. Sirak sirak herhalde berx dibî germiya çîran bila dikin. Sirak çi dibî berx dibî? Berx Ya işte li yabanê ev peza li yabanê zayê se şivanan ev kuj dikirin daniyan işte hê didan şivanan ene. İşte xelat didan kol kêmiş didan. Qata dikirinê bêra. Çi heyse. Çi ke heye se. Peki min got berê doktor tune bû nizam wek tune bû milet weke zar dianiya te çend zar anîne? Me. He. Min re dibî. Herê te re dibî. Dew sê zik zar aniye. Maşallah. Dew sê hema di te de parîma di te de bimirim ez. Veriye. Di ro di şeva di Ondan sonra ki vahat rûdinê se kalê me got min qotik di telî kiro tu parîma serê jinikê bixê. Min got Alî Kemal ber te neketiye ber xanima xe ketiye. Na na ew kalê kalikê min e. Kalikê min wergotiye. Kalê lazim e bû tişxilî. Kalê yani kî dikanî qezîkê bibe kalikê min heye ki li wirê kalê wekî heta wê demê kalê şêfê malê ye tabî kes nikanî wî rabirî. Zaten wexta digotin tu laykî me digot em tornê Hesen Qazînê yanî. Yani xadiyê malê kalikê me ye wî nîşan bidinê. Sebetê wî bû. Min got pekî kê yardimê we dikir yanî? Sıra wekê de zarki dianî se kes. Raketse. Raketse. Afê dersim xwe tenê dianî min şem dikir jinê bêrim cemxe. Were. Anıyorum. Afê dersim doğum dikir se ban dikir vay zar hatin rûdinê dihatin dibirin. Were. Utanıyorum. Te şerm dikir. Ya dema ve epey eziyet kişandı. Ez li Ankara'ya dimam tabii her sal ez dihatim min sêr dikir her carê yekik zar ki ne ye min got va çi ye. Naha çend xank birane? Naha? Naha nehe. Nehe. Pênc qîsmê çar law ne. Du qîz yek li Kanadayê yek li Almanê Dıdı law dişerîne işte Kemal İngiltere'ye aydi iş biciri. İsveç, li İsveç'e rast e. Aşira ve kuvvetliye valla pişta ve nay herdi. Nizanım belli nake. Hatice korona biye, Hatice korona biye. Veriye seri minnet zani ha bila derbaz bi Hatice vay xıya dike gerçi de veri. Hatice derbaz bi. Dema veri. Derbaz bi nexaşiya xe. Korona kötüye. Epey vaxt çu Naciye Karakuş Slav dike nizanım ez nas nakim Naciye Karakuş çiye kuja kiye. Slav hürmeti xe dişinne. Lê Naciye Karakuş tu belki kiye ji hêla we ye keveliye ye Naciye Karakuş. Naciye Karakuş kiye qeyde? Nizanım ne. Ha eke. Naciye Karakuş qizap neheqiye. Ver ye he. Naciye. Slavê me zê li vira gişkan ra kesekî me takip dikin em wan gişkan ra slav dikin navan da kesek Em ji slavê xe dişinne. Kurmancı nizanim li Ankara İstanbul'u mezmunu ev ziyane onlara da selam söylüyoruz Ankara İstanbul'da büyüyüp de selamlar olsun. Biz geçmiş kültürümüzle ilgili dağarcığımızda ne varsa anlatıyoruz. Evet, birbirimizi anlamak için göreneklerimizi işte, evet. Türkçe de gerekli. Güzel anlattı. Evet. Vazi xangamına yani bizi spas gotiye. Em çi bikirin ha zêde wexta me nema eger nebû min çend kelaman bibin yan zî Güler te dixwazî tiştekî zêde bikî ser tiştekî bisekinî em dikarin ser bisekinî yeme interaktive yani resmiyet tune tu dora te ferma buyurun. Dilê we de çi vê dikevî çi bîra we de hûn denkine jî çi dizanim qendî Cevaba we bidim ne? Erê. Yani erlik bu tabi sıra. Hayta melik hatım min doğru de. Erra min doğum kırı bu bicilem ber pencere ber pencere setere bu. Min ser kir dixewê de min ilk kir xet pencere dad xinî ser min dike ek dike. Ser min dike zey dibe ez xanga dapîra teme. Metirse. Sese ketiye donê kê bêxar. Ez vecene kıyam ki tavatını. Sada xe bi min nîşan dide, xe vê dişînî xe nîşan dide. Zaten dapura min re gotiye, dapura min re keverî re gotiye ez te re xwang me. Dapura min xeriye. İşte vê torê qan dike digirî dibe ha. Te mera digirî dibe hêla dinê yanê he. Du tene çûn qu yek dewê dev çarronî bû mir yek zî mihekînî bû mir. Me ew tenê jiştin erkî birin. Ew ê heta çelê wî zarî derdikevî çav bikin. Erê çav bikin dê em nîşan karem û kê Ekrem min bêjinga Ekrem min doxim kiribû min nan çayirê rê dixist bêjinga Ekrem dibir çayirê bernîn nanê xe tev da disa bêjinga xe qucax dikir da mal. He yanî bila elik mê loma he? He elik mebe. Vay silavê xalê min ê Cemal Cemal zêye ji we giştikan re lê ji te re zêye. Em jî silav rûmetê xe dişînî. Aleyküm selam. Cemal layekî ye qey te. Li dîdî me dimînî rast e. Ê bû hûn nebû em hûn çer Bîrcan Şahîn ji Azgerê ye werine ve em girtinê girtinê birnê wextê berê got silav dike. Êvara te zî bixêr Bîrcan. Em spas dikin teşekkür. Herkese re silav. Te radibîstin. Ha Güler ez dorê bidim ve min çend kilaman ji me re bibin zaten 8 deqeyê me maye em xilas bikinê. Min tiş tiş meselek din deng kirana rind bû. Daha dereng ketinê. He bibê bibê. Dereng ketinê ez nîvanê min ê hember ekranê re me gava dînê qala bûyan kir me go meriyê derve hatine berê narim mala xe terim mala bûyê bavê me li Alman îşçî bû li 1970ê 71ê birayê min Hesret hat tunê ez jî du salan girtirim zatî tenê. Bavê min qe nediye li Alman bûye se xeber girtiye ki lawkî ki xebiye ez qîza pêncan im xaltî. Ha qîza pêncan î. Diya min qîzê dixe bûne mirine pênc qîz anîne hînê paşiyê ra Hesret hatiye dunê. Hesret birayê te yene. Birayê min e herê. Vê camê jî bavê min li Alman bîstinek layk xebiye işte şênlixî kiriye bi hevalan. Paşê ji îzina xe derketiye hatiye gund. Mala meta xe jî bûye. Mala meta xe bûy qurmiş kiriye. Doğru hatiye wê. Birayê min Hesret jî heşt mehenî ye. Heft heşt mehen hînê digeriyaye. Hînê. Ê tabî ayîbe weke tora te negota ayîbe nikanî zarê xe quçke nikanî heske mezinê di gund apê dixe metê dixe tevda li oda bûyê sireden rûniştine 35 camêr wê torê odegir bûne se meta min a enga qicik birayê min qiç kiriye işte hînê digeriyaye aniye Derê odê vekiriye bîstiye bavê min hatiye yê li wê hesret berday. Wî jî jiniyê milet re pê girtiye tek tek sê rûyê îsîn kiriye sê rûyê kiriye hatiye ber jiniyê bavê min destê xwe day ser jiniyan tîk biye sêr kiriye. Niha bavê min dibê nikanim quçkim. Ayîbe apê min cem min rûniştiye yanî wî ra li wan navî îsanî nas kiriye bavê xwe êdî. Dibê ji min şiftir daha piyê camêrê din van neçû. Saki me weke meriyê dizanî hat hat berjiniyê min sikinê dibê tîk bû sêr min kir dibê canê min dikişî bavê min zarê xwe re pir düşkün bû. Min min Güle. Tek birak bû herê. Tek birak. Diya te macira min kiram go kiram go giya. Herê. Herê. Her bu Vexta me vexta me çixama. Hem çend deqan em dikanê herhalde dirêj bikinê min got lê ha min got niha hindik kes mesela ew pir kes kurmancê me dibên em Tirk in tu wan re çi dibê? Lala Tirk xe xe diyanetî de Tirk dibî me. Diwane ne dibe ena ena xaltiya min diwane ne. Kizapnê Mehmet dibê qa me em pûnê me hat vê dera kurmancî hîkiriye. Nake min got tu kurmanc bû tu hatin vê dera bûyî tirk. Kurmancî xe çima bîr dikî tu? Lê ew ê serê bê tişta tu dizanî tu ne tu ne çû mektebê tu ne xwendinê dizanî ne zî nivîsandinê dizanî tu dizanî ki ez tu kurmancî. Van pir kes wexta terin mektebê xwe şaş dikin dibên ki em tirk inê. Halbuki mekteb gerek ilmê hûti milet bike ew xwe şaş dikin şaşbûyînê hûti milet dike wer xuya ye. Kurmanc kurmanc e zaxe tirk tirk e. Çima yani ez xwe ku derî bû ez kurmancî xwe derdikim işte qebûl kir işte qebûl mekir. Bravo ez em Diya min jî tora te diya min jî em qe hundir da tirkî nabêne min kurmancî lawikê xwe kerem re jî hîkiriye. Em qe hundir da zimanê xwe kurmancî den dikinê qendî ki zaniye bîr mekinê. Xepê nîşan de. Aha tornê min vaye. Kiye li verê Baran. O Baran merhaba çi dikê rindî? Rindim Kemal amca tu çi dikê? Rindim zarar nakim. Derse te çi tanin? Rinde rinde. Baran pir mektebê pir weke. Dersê xwe pir rindin. Wernine Baran? Çavê hexlê bî. Min got çavê hex Sağ Ê min ê qiçikî sazê dikutî. Qiçikî sazê Baran zarê biray min ê yanê qiçikin yanê. Baran mezin biye maşallah. Ya. De dirêj biye işte qey te ye zexe aynı boya te ye. Veriye he. Herê aynı boya te. He. E bu vesirê min wexta me nema çend eger kilamek didi bibî rind dibî yanê. De kilam xweş me re bibê qurbanê. Bibêne kan xaltiye xwe re kilamekî te re kilamekî dil yaran bibê. He de bibê. Xatar dizanî. Çi qendî ki destma hatiye der. He. Ez jî dibêm dihunijim Ez jî dibêm dihunijim Weke hewrê biharê digirmijim Helkî tu jî tê bîra min Helkî tu jî tê bîra min Dikim ki li xexinim xe bikujim Herê malê lê lê malê Oy herê malê lê lê malê Wê xezalê lê havaniyê Herê malê lê lê malê Oy herê malê lê lê malê Bi qurbanê wî xezalê. Kanî kanî werat kanî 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 werat kanî Wê xezalê lê avanî Vajî çitan dilê werbû. Vajî çitan dilê wer bû. Me jî hevra soxin naynî. Herê malê lê malê oy herê malê lê malê bi qurbana vî xezalê. Va kilama hînê pir dirêj e. Dirêj e. Ağzına sağlık, ağzına. Sağ ol anê. Devxaş Kerem nebû tu zî kilamekî bibê em xilas bikinê. Wexta me nema lê ez bawerim em dikanê kilamekî bibênê. Herê dibê çend kilama ki me got rejiyê gotiye kilama ki me got Herê. Va kilama ki min naha got nava kilama xalê min Bahrî Yüce Şan e. Tawa genciyê re dilê xe ketiye qîskî serwî derxistiye. Ev jî li Alman rûdinî wî re jî silavê xe dişînim. Va kilama hînê qubleyê xe pir in e weke destan e. Min du tane got niha yekî jî Kerem bibê. Silavê me jî barî re min kitaba wî jî xandiye spas dikim ez. Hoşgeri başladı harba, sesi gitti çarka garba. Hoşgeri başladı harba, sesi gitti çarka garba. İki ordu asker geldi, dayanamadı bu darba. Here duno yeman yeman, çiyangır tu berfı duman. Merabişin şahı merdan, ev dermane hemu derdan. He. İkrar verenler elmaya, Zülfikarı Murteza'ya. İkrar verenler elmaya, Zülfikarı Murteza'ya. Bizlerden çektiler, bir uzmayız eşkıyaya. Here dulu yeman yeman, çiyangır tu berfı duman. Merabişin şahe merdan, ev dermane hemu derdan. Here dulu yeman yeman, çiyangır tu berfı duman. Merabişin şahe merdan, ev dermane hemu derdan. Ovacın aşireti, zapt eyledi memleketi. Ovacın aşireti, zapt eyledi memleketi. Geriden imdat gelmedi, o zat çekmedi gayreti. Here dulu yeman yeman, çiyangır tu berfı duman. Merabişin şahe merdan, ev dermane hemu derdan. Here dulu yeman yeman, çiyangır tu berfı duman. Merabişin şahe merdan, ev dermane hemu derdan. Hay hay devxas devxaş hay spas spas. Niha niha lê anê min got hem Gülerê kilam got hem jî Kerem kilam got. Kurmancî kilamê te heye tu me re kilamekî bibê. Ez te re çi bibêm qey te? Ez nizanim ku tu çi kilamê dizanî, çi kilam tê bîra te niha. Kilam Kilam kilama naço nizanî? Tu kilam naço nizanim. Tu belkî tosinê dizanî, nizanim belkî dinê te çi Tosinê. He. Wî qedro qedro quşun lê ket nemiro dinê walem zewcî çavê min li bejna te ye lo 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 tosino desta sêvan zêda werkiriye lawik tê da kuştiye xwestina te xelkê miriye wî qedro qedro quşun lê ket nemiro dinê walem zewcî çavê min li bejna te ye navê te Sebrî ye xwestina te xelkê biriye wî qedro qedro quşun lê ket nemiro Vaye. Spas. Lê va qurşun lê ket nemir ew kî ye? Qedro ji ku ye? Nizam kir macîran bûye ji ku derê bûye va kilama li ser gotine. Ser wî gotine he. He sik dir dêwişti bijin û gundik te re dijmin û du nêwalem zewicî çavê min li bejna te ye. Ver. Ya dema dema niha niha ew zî nemaye dibêm. Ew zî weka berê zî nemaye. Vana kilamê di berîne. Dilê berîne nemane. Berê zî nemaye niha. Dibe her tişt berbat biye. Berbat biye. Rast e. Ne min got kilam ki dinê zî güler min bibêjin em xilas kinê eger tişt ki dinê tine em bibêjin. Dibêne. Güler. He, kilam ki dinê zî bibên bi xêra xe. Min got ez qurbanê gulê navan baxa. Xezala min xweş bû parvan çaxa. Derdê vê tora xadê me de kevir dara. Herê yanê yanê tu xezaliyê. Diya te tune loma ketî vî haliyê. Salê bavê te çûn sîwî çelê. Düşman hem ber çavê me digerê. Ba derda ku heta ku xaşe bavê te bixerê. Herê yanê yanê tu xezalê. Diya te tune loma ketî vî halê. Hay dev xweş îro wexta me werxiyoya zêde ye ji rejiyê dibê min dikarin berdewam bikin eger bixwazin kilaman bibên nizam kilamê kilamê wek kurmancî Newrozî me derbas kir ji bo wî zî dikanî tiştek bibî kilamek eger kere. Kerem belkî. Xaltiya min nabe, xaltiya min nabe kilaman. Nizam lê Çi hat bîrê? Hêla lîstikê de hêla govendê ba pir rind e. Boyne xocetî dikir bavê min re. Lê çi jî kir bavê min hîn nekir. Xaltiya min me re bibê dengê xwe telhev kinê. Ez jina Cemal digo Alî Heyder Mereşê te hî kirî hî tu lîstikê kirî. Wer herî he. Paşê paşê lîsyanê tu dibê he? Wer heye başka kilam lê tiştê kilamekî tu bibê belkî te tiştî kanî bîra xe bi kurmancî. He? Kilamê arzê mesela ser meytan dibê tiştê heye gote. Kilama arzê min bîr kirî heye zî ser ziya begê digo. Weriye he. Digo dağan bêra şeherî kî min cem qere xeberî Cemal Begê qere xeberî. Gitme ağa gitme aşirt bigire yabancı wer digo. Bîr kiriye me. Kilam hebû me bîr kirine. Qey te berî kilam fena digirtin ha bîr kiriye. Yaş gitti. Sal sal şu. Salê te çi xasine xaltiya min. 82. 82. Valla weke qîz azebî. Maşallah te heye. Qor nayên ber qor. Qorê min tune. Derde wan qora me bîse. Qor yani insanın dizleri. He. Şeker he, şeker heye, tansiyon heye. He. Disan jî rindî kerema heq şükür. E disan bi qet ne mekevine ber destê zavdiç xwedê canê me bigirî. O var. Na na hînê me re hînê tu bi me lazim î. Bila xwedê ömrê te dirêj ke. Ama nexweşî dirêj dike. Kan çi kilam bibêne. Kim Jun söyle. Ha spas te dev xaşa güler he tiştika di bîra te wer xuya ye. Na min goda ser xaltiya xe min got xaltiya min hate coşê belkî du sê qubla me ra kilaman dibê min xera sêr bikir xaltî xaltî dengê xe bilind ke tenîkî bîbî sinê te fena xweş got. Derê mezelê dibe derî tenge te da bandikim banakim te da nare verle denge lêxistine îro kîlê tifirenge. Wî lo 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 Naciya nabî nabî Ara Naciyay pir giran e Caran derdê xe bîr nabî Wî Naciya Naciya tu dînî dînî Tu çima li gaza mezalan dibê Wî rûzî dînî. Şînî diya te kokime rêya te ça dike ça zînoke tu derî venakê nayê lê lê bûkê ne tena zîlave ne zîqîze lê lê gele gele lê lê bûkê. Va ser qîza apê min ew ê mêşê pê de dabû mir çend salan berê ser wî kê li hev anîbû lê va? Va qey ez bi xe dibêm qey te. Tu bi xe dibê. Spas ha devxweş. Güler tişkî dinê ji wezî bibîzinê Ji me min got ser ser kilama xaltiyê Ba me hevayê giriyay pir e. Şevket abî xanima xe Zêbîde yenge silav kiriye. Silavê me ji wan re heye. Xêr bi silamet. Selam çêle. Şevket Şevket abî ciyê wî cem me ayrî ye. Herê. Silavîr me tê xe xalê xe re dişînim. Herê. Ya. Güle tu li Alman diskiniya li Na na li Stenbolê me xaltê ez têm te ziyaret dikim te dibînim me. Têm dibim nîvanê te. Berê. Xêra te selameta tî. Dixwazim te bibînim. Ez ê disan kilamekê bibêm daha roy di berênî ra terim. Gencik çûye Yemenê herbê bîye esker. Hêcazê. Tu wî kilamê dizanî xaltî? Bîye esker şuva natiye şuva natiye ondan sonra tabi şuva bûka teze ma jina xey jî ser wî gotiye. Ew derana nedine ama xeyala xwe de aniye bîra xwe. Xebera mirinê hatiye se jî işte. Xera norandiye. Kilama ki niha dibêm ew gotiye. Gemiciyo. Yemen de çayır çimen Erê. Hani? De gemiciyo. Tu gemiye saz ke. Garibe min ki hat tu zû derbas ke. Xêr sahibik tune arkî berde çola yemanê çola hecazê tevdayê qas ke. Uy garip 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 telli garip telli Uy garip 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 telli Bila me bigeyni hevdi Ve baharê şılü Yemane yemane Mal şeviti yo yemane Hana neşi germanda Meşe dumane Yekemin içi garibimin ani Dayık çifte berranan teke kurbane Teke kurbane Oy garip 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 etellü. Bila me bigeynî hevdu Avê baharê şû. Kilama Xerîb Tellü. Çayır, yemendir, çayır, çimendir. Dev xweş spas Güler. Em epey me got niha weke dinê wek çi dibên kilamekî weke zî hebî em bi wî xilas bikinê kilamekî reya heq ehlî heq kilamekî ehlî heq çi dibên yanê kilama kilama erenler kilamekî eren Yedime dibên ya beytikî. Beytikî dibe. Beytikî. Çi bibêne beyt? Nizanim. Ha belkî min got te vîdeok falan heye wî ek dikê wek din jî em bibêne. Na min neşandiye zêde tiştek he. Bi kurmancî yanê kilamekî elevîtiyê hebî rind dibî. Dizanim ez fam dikim te çi got. Çav dikim sirateyê yekî jî tu. Yê min ez min hazirî nekiriye min bizaniyana min jî hazirî dikir min bîr kiriye sûwa. Ne söyleyelim değiş. Bibêne. Zor dikutî. Kî? Biray min esas yani meyz dikuta zurnez dikuta lê îro çiye cîkî dinê tune bû yani carek din. Min got ez te got xaltiya min lîstikê jî xaştîlîzî keşkan werine arekî me ra bikutî em bî heway tîk bî lizinê. Biçe xangê giştik başın hera lîstikê ba. Min got giştik rind dîlîzin wer xîzê te. Kemal nizanî yedina tevda dizanî. Sana Kemal nizanî. Herî. Hemû tevda dizanin. Qîzê me qe ekîp bûne ekîp. Rinde. Ne söyleyelim? Değiş çok. Kurmancı kijendi be. Türkiye beni. Bütün evren. Hı? Bütün evren sema Ömer. Tabii. Eta çend zor ne Güler? Yek. Yek. Yek he. Vay Yek men. Ya çima iyi konuyu? Lê na peşindeki miskin ha. Bütün evren semah döner, aşkımdan güneşler yanar. Bütün evren semah döner, aşkından güneşler yanar. Aslına ermektir devler, beş vakitle avunmayın. Aslına ermektir düner, beş vakitle avunmayız. Nan bizim canımızdır, teni bizim tenimizdir. Nan bizim canımızdır, teni bizim tenimizdir. Sevgi bizim dinimizdir. Başka dine inanmayın. Sevgi bizim dinimizdir. Başka dine inanmayız. Hüdayiyim, hüdamız var, dost elinden bademiz var. Hüdayiyim, hüdamız var, dost elinden bademiz var. Muhabbetten gıdamız var, ölüm ölür biz ölmeyiz. Muhabbetten gıdamız var, ölüm ölür biz ölmeyiz. Spas spas eger dilê we dixwazî hûn dikarin yeke din ê bibin eger me bî ez ê bi şîrikî xilas bikim. Tu şîrikî. Tu şîrikî xelas şîrikî xelas ke. Şîr şîra min nine va weke Belguzar Şahin lê tu Belguzar Şahin nas dikê? Lê tabî kevelî re nabe. He, çiyê te ye? Ekê me ne kîrvê mal bavê min ne. Weriye he, meriyê te ne he. Yani bavê wî ce kalikê wî min anda kir sayfe niha cem weke sikinyaye cem Kemal? He? Resma wî ye? Resma wî nine resma Alişêr kiriye ser lê yani cî daye hem şîrê wî tê dane hem jî şîrê Alişêr jî girtiye. Hindik şîr anne be yani bavê wî cem Alişêr maye wexta hatiye wî jî gotiye gotiye wer bîrê de maye kitaba xwe de cî daye wî yani tiştekî bîrê de maye. Va li vira tişkî tasavvufî ye ez wî bixwînim bi kurmanciye ji ber ku loma yê Tirkî şîrê baştir hene. Ey dilo, ey dilo ev hat disan şêrê seyam û matem, aşi kuş û lev û qalem bi hengam û matem, gerçi salê carê dibî va şêrê seyam û matem, mümînan ra sal û mehe gîştê eyam û matem. Weke dawa Şah Hüseyin li cihanê dawa nebû, îns, cîn û dew û perî hemû aram û matem, kurs û aş û azime hem Cebrail beşik rajan, haq çitan duan qebûl ke bi vê bi nam û matem. Sevaba cennetê Hüseynê Sakiye Kevser Hüseyin, çi feyda nemaz û niyaz bi serancam û matem. Lê es elu aleyhim ecren emir kir xadê, alel mevdete fil qurba enam û matem. Taqî benda Şah Hüseyin û Elî Hüseyînim bes e, Şamiyan ra lanet dikim, her rûzê şam û matem. Tişkî tasavvufî ye, tabî Hüseyin li vira sembolîk ye, yê her devrê Hüseynîkî wî heye, li her devrê li hember Hüseyin Yezîdek zî heye. Em dixwazin, dil dixwazî ku adalet bi ser bikevî, bi vî vesileyê, bi vî şiirê zî ez weka xwe programê xilas dikim. Her bimînin bi xêr xaşiyê, Güler spas dikim, lê anê ji te re zî spas dikim. Haydi te radibîsim. Haydi dest te radibîsim. Çavê te radibîsim Güler. Ez jî destê te radibîsim xaltî. Haydi xeke xaşiyê da bimîne. Piştî programê Aneye selam söyle. He, silav bike diya xer. Baş üstüne ser çavan den dikim. He. Terk kanê. Em piştê programê çend qeziyan dikarinê vek bikinê. Guhdarê me yê hêja em gihiştinê daviya programekî bimînin bi xêr xaşiyê heta carekî dinê êvara we bi xêr yekek li Tirkiyê ne şeva wan zî bi xêr. Xêr Spas. bi.